Êvara we bi xêr, bînerên Çarpel Medya û Peyv TV'yê. Îro dîsa em ez û hevkarê xwe Mamosta Ebdulbaqî Huseynî û sê heb mêvanê xwe jî em ê bi hev re şîrova du hefteyê hayê dawiyê yên li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê bi giştî em ê binirxînin. Elbet pêşiya ku em dest pê bikin kurte vîdeokî me heye em pêşî gudariya kurte vîdeoyê bikin û paşê jî em derbazê mijarê xwe bin û ji bîr nekin pirs û têbiniyê we dê bername me dewlemendtir bike. Berê anha jî em gudariya vîdeoyê dikin. Belê, anha jî mêvanê me û belê hûn tev bi xêr hatine. Mêvanekî me li Şamê ye, ew yekser nikare zêde beşdar be ji ber ku problema înternetê li wê zêde ye. Lê wek tradîsyon em destpêka bernama xwe da hergav Mamosta Elbaqî mêvanê me dide nasîn kurte bîbîyografiya wan dide, bira ew jî bide, paşê jî em derbazê ewkê xwe, bernama xwe bibin. Belê spas Kek Mîrza, temaşevanên Peyv TV û Çarpel Medya hûn tev bi xêr û xweşî hatin. Sê mêvanên me yê ezîz û gênc li gel me ne îşev. Ez hêvîdar im her sî jî tiştên di xurçka wa de bînin ziman. Ez ê destpêkê kurtejiyana wa bêjim, hevalê me Hejar Meo mixabin sotî li vir nexuyaye, besane wê xuya bibe. Di riya Messenger me derbas kiriye dê ji li Şamê, li Sûriyeyê. Wê çaxê li wir jî înternet lawaz e ji ber vî hayî nikarîbû di riya vê programê ava kek Hejar diyar e. Kek Hejar xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê, xelkê bajarê Hisîça ye, sala 1982 an ji dayik bûye. Xwendina xwe li Sûriya li bajarê Humsê wek endezyarê çandiniyê qedandiye, tewa kiriye. Wekî dijî gelekî çalak di warê nivîsandina gotarên siyasî de, berî ana di beşê di beşekî siyasî dinivîsand di kovarekê bi navê Nebe Eşşam ya opozisyona Sûriya berê ya ku li dijî Beşar Esed kar dikir. Her wekî dijî gelek gotarên xwe di rojnama partiya xwe, partiya wekhevî li wir belav kiriye. Ez hêvîdar im kek Hejar navê partiya te min rast gotibe wekhevî. Belê rast e, wekhevî ye. Tamam. Her wekî dijî di komîta rojnama Kurdî Kurdî beşê Erebî di wir kar dikir, bûbû berpirsê wê beşî. Gotarên xwe yê wek wek me got di gotarên siyasî û nûçe îro di malpera ENKS'ê de belav dike. Ew jî endamekî ENKS'ê ye, her wekî dî jî endamekî di nivîsgeha rojnama ragihandinê de ye digel ENKS'ê, Encûmena Niştimanî Kurdî li Sûrî. Her wekî dî jî endamê partiya Wekhevî me got ya Demokrata Kurdî li Sûriyeyê. Bi kurtayî kek Hejar nivîskar e û siyasetmedar e û her wekî dî jî çalakvan e. Hevalê me kek Îbrahîm Kaba maşallah sêveya wî tijeyê dewlemend e, em ê bi kurtî bêjin. Xelkê me yê Kobaniyê ye, sala 1980 ji dayik bûye. Di nav di navbera du sala 2005 2008 heyeta rewşenbîrên Kurd li wir damezirand. Paşre gelek caran jî mixabin hatî binçavkirin, hatibû girtin li Sûriya dijî ber dijî rejîmê kar dikir. Sala 2007, 2008, 2011. Lîkolînvanê siyasî ye wer wekî dijî berpirsê şebeka geostratejî a xwendinayê an jî nêta geostratejîk ya lîkolînan heger bi kurdî em wiha wergerînin. Şirovekerê siyasî yê stratejîk li bal gelek kanalên erebî de û ragihandinên nûçeyan de hertim wî dixwazin li rewşa Sûriye bi tevayî û rewşa Kurdan bi taybetî tînî ziman. Îro ro wekî dijî xwendinek baş li Elmanya kirî li Enstîtuya Bord ya Elmanî xwendinek kiriye wek pisporê pêşxistinê di navbera 2018 heta 2023 de. Îro ro 2020 yani îsal wek mamoste an jî wek kesên ku yekî fêr dike li saziyek Elmanî kar dike ji bo pêşxistinê û aşîtiyê de li wir kar bi dest. Her wekî dî jî ew li Elmanya doktorak yanî na nameyek an jî diplomek doktora di warê ya şanaziyê bêguman ya şanaziyê di warê şerovekirina stratejîk li senterek Elmanî wergirtiye. Gelek berhemên wî hene di warê di gelek waran de bi rastî îro min pirtûkê wî dîtin di navbera 11 heta 13 pirtûkan henin di warê siyasî de, di warê çandeyî de, di warê fikrî de, hizrî de yê. Nivîska wekî heta di warê helbestê de jî ez bawer im nivîsandî bexşanê. Wek me got hevalê me Brahîm Kaban çalakvanekî serbixwe ye yanî gelek çalak e di warê nivîsandinê de her wekî di warê ragihandinê de. Hevalê me yê dawî Ehmed Elî hevalekî me yê kevn e em di yek partiyê de bûn em hevalê ev yê partiyê bûn. Partiya Hevgirtina Gel ew jî xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê ye li bajarê Qamişlo. Xwendina xwe ya bilind li Bulgarya tewa kiriye, wekî din jî masterek di warê zanistên zanistên mirovahî û felsefî de xelas kiriye. 10 sala li Bulgarya dima, piştre hat koçber bû hatiye Elmanya. Ji sala 1996 li Elmanyayê. Çalakvanek wek me got li Ewropa gelek çalakiyên balkêş kirinin. Yekemîn dema ku hat xwepêşandan hat lidarxistin li dijî rejîma Hafiz el-Esed wê çaxê pêşandana pêşî ew teqrîben pê re bû ew hevalên xwe yê komelan komelan xwendevanên Kurd li Ewropa. Her wekî dî jî endamê partiya wek me got hevgirtina gel berê hevgirtina gel hebû partiya gelekî çalak bû di navbera sala 1980 1997 de. Eger neşaş bim ne kak Ehmed 97 dibe. Tevgera siyasî piştre gelek tevlîhevî çêbû komek ji xwe re vekirin wî û xortên çalak bi rengekî serbixwe. Paşre ENKS çêbû ew heyet nema sala sala 2013 wek mirovekî serbixwe kar dike lê belê ne û tenê ew grûpek bi hev re nin siyasetmedar in bi navê grûpa Vejîn kar dikin. Hemî mirovên mebesta wa ew e mebesta wa ew e ku parastina berjewendiyên Kurdî an Kurdistanî li hemî derê bikin. Wek me got sal 1996 li Almanya heta îro ro li Bulgarya 10 sala maye û her wekî dî jî ez bawer im te dî di kongerê Hewlêrê di 2012 got çêbû ji bo penaberên Kurdên Sûriya li Hewlêrê li wir ew jî hazir bûbû amade bû û gotarek xweş xwend. Kak Mirza derbarî mêvanê xwe hersîk ev bûn eger tiştekî zêde li cem hebe gelî hevalan hûn karin min kurt gotibe hûn karin hûn zêde bikin. Belê mamoste gelek spas û carek din ez ji bo her sê mêvanê xwe dibêjim hûn tev her sê jî bi xêr hatine û her wiha dubare ji temaşevanê me re jî dibêjim bi pirs û têbiniyê wan dê bernama me dewlemendtir bibe. Pirsa min yekser ez ê derbazê pirsa bibim. Serdana Esed Hesen Şeybanî bo Tirkiye. Em dizanin ku Tirkiye ji destpêkê heta niha ji bo ku Kurd li Rojavayê Kurdistanê û her wiha hemî dinyayê jî ku negihîjin mafê xwe, mafên rewa, mafê millî, mafê Kurdî ku negihîjinê çi ji destê wan tê dikin. Lê diyar e li Rojavayê Kurdistanê hemî tişt bi dilê wan nabe. Her carekî her carekî ku di navbeyna HSD û serokê dewleta Sûriye em wisa bêjin Ehmed Şer'a di navbera wan de her carekî ku. Axaftinekî, hevpeyvînekî, hevdîtinekî çêdibe yekser Tirkiye ya merivê xwe dişeyîne wê derê ya wana tîne ba xwe. Dawiyê de di heştê vî mehî de Şêbanî û bi heyetekî serdana Tirkiyê kiribûn û her wiha do jî dîsa bi telefonê Serokwezîrê Derva Tirkiyê û Şeybanî bi telefonê rewşa danûstandinan carek din rewşa Sûriyê bi hev re nîqaş kirine. Ez dixwazim yekser ji mêvanê xwe Hejar Mi'o bipirsin ji ber ku ew germ e û di nav meseleyê de ye û li li anha li li Qamîşlo ye. Eger bikaribe li ser van hevdîtina û peywendiyên Tirkiye û û ê ê bêjin Şamê çawa ye niha eger bikaribe hinek behsa wî bike li wê çi tê axaftin çi tê gotin kerem ke. Belê spas ji bo we tevan, silav û rêz ji bo we û temaşevan û mêvanên delal. Bi rastî cihê kêfxweşiyê ye ku ez îro beşdarî vî bernameyê dibim. Di derbarê pirsa we de yanî bêguman ji xwe Tirkiye xwedî rolekî berçav e di Sûriya bi giştî jî û her dem jî hikûmeta vebihêz di şêwermendiyê pê dike bi taybet di dosyeyên girêdayî bi Kurda ve ji ber yanî carna Tirkiya xwe dibîne pabendî mesela Kurdî li Sûriya jî mesele li cem wê jî heye û bi tirsi timîn ku Kurd her dem gava li pêş bavêjin tirsa wê ew loma jî her dem mudaxelê dike di wê meselê de lê di baweriya min de rewş hatî gelekî guhertin wê Tirkiye nikarîbû wê bandorê bike di hundirê Sûriya de ku Kurd negihêjin tiştna ew qezencin mezin bi dest xwe xin. Rewşa herêmê bi tevahî hatî guhertin, rewşa Sûriyê jî guhertiye, rewşa me Kurda jî em Kurd bi rastî jî aneka hêzek leşkerî li ser erdê heye erd girtiye. Ew hêza leşkerî mewqifê wê jî û rola wê jî ji piştî têkçûna rejîma Esed di heştê meha 12 de hatî guhertin, niha û piştî bi taybet li darxistina konferansê 26 Nîsanê ew hêz, ew hêza leşkerî, ew divin ku diketî xizmeta qediya Kurdî li Sûriya di doseya Kurd li Sûriya de. Normal yanî ew serdan hebin, ew pêwendî hebin, lê ême ji mer giring e bê em çi karin bikin û ew jî çi karîbin bikin. Bi rastî yanî Tirkiya ji me jî bitirse û ji mesela Kurdî cem xwe jî bitirse. Loma jî tu gelek cara dibîne gavna davêje bi ber çareseriyê ve doza aştiyê dike û dawetin wasa ji berleman derdikeve, ji kesên herî şopînîzm wek cakê Dewlet Bexçelî dibêje doza aştiyê dikin Kurda û gavin wilo hatine avêtin jî di wî warî de. Ez bawer im Tirkiye nikarî wê nikarî bi bandorekê wisa mezin bike û wê nikarî bi Kurda Kurdên Sûriya yan jî Kurdistana Rojava Kurdistana Sûriyê nikarî bi wê bê dewr bike yan rol bike. Lê hewldanê wê hene bêguman. Belê baş hikûmeta Şer'a çiqasa bi Tirkiyê bawer e ya jî çiqasa jê hêviya dike ku ku bikaribe pêşiya Kurda bigire? Di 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 danûstandinê Tirkiye û Amerîka û dewletên navnetewî de? Belê belê yanî ev hikûmeta veguhêz bi rastî jî hikûmetekî lawaz e yanî hewl dide li her ser aliyan bilîze di ser asta ji derve dilîze lê hundir û carna piştguh dixe û ti hewl nade ku hundir bide ser hevdû û her carkê dibîne bi Amerîkanar didû distîne, dirib Îsraîliyar didû distîne, dirib Tirkar didû distîne, dirib Rûsar didû distîne. Lê ez di baweriya min de hikûmeta veguhêz gerek rolekî xwenî din lîstibaya. Gerek carekê xwe nêzîkî Kurdan kirbaya, carekê xwe nêzîkî ew ne kêm netewe, kêm mezheb, kem ol ê gil Sûriya hebû nêzîkî vana çareseriyên xwenî hundir û. Çareser kiribana girîngtir bû ji ku carna berê xwe dide ew ê û ew ê ew ê û ez dibêjim wê nikarî bi tiştekî bi dest xê bi tenê di riya ku danûstendinê bi pêkhateyên miletê Sûriya re bike. Ew damine yanî ew daminê heqîqî bo parastina eger bixwazin Yekîtiya Sûriya biparêzin, heke bixwazin Yekîtiya Miletê Sûriya biparêzin, ew damine ku danûstendinên rastoxo, zelal bi tevahî pêkhateyan re bikin û bi taybet Kurd wekî pêkhateyekî sereke û li xwediyê qediyê xwediyê miletekê li ser xaka xwe dîrokî dijî. Lê ez bawerim hîna ew li wê meselê wilo nanerin. Lê ez dibêjim di paşerojê de wê tiştekî wilo çê dibe. Bi taybet bi rastî jî aneka em di çend ez danûstendina gelek bi şareza û paspor dikim ev kesên li van dera niha ne li daxilê Sûriyê hene. Yanî him bi him rojna ew jî wê helwestê li cem wan çê dibe û dibê Kurd cihekî wan î taybet hebe di Sûriya paşerojê de. Şîrîkê dewleta Sûriyê bin. Belê. Belê gelekî spas. Ez têm ba mêvanê xwe yê dinê heman pirsê ji birêz Ehmed Elî di va mêvanê min ê dinê jî li wê ye. Birêz Îbrahîm Kaban ez ez bêm ba te. Efû efû. Belê min te der ekranê de nedît ji bo yê ez çûme ba birêz Ehmed Elî. Cenabê te çi dibêje? Yanî Ev bûyerên ku ku li herêmê diqewimin, gelo aqilê Ehmed Şer'a neaniye serî wî ku bi bi peywendiyên bi Tirkiyê re, danûstandinên bi Tirkiyê re wî dê wî nebe cîkî, dê wî nebe ew tiştê ku ew dixwaze dê rastiya herêmê kengê qebûl bike? Dem baş ji bo te Kek Mêrza û ji bo Mamoste Ebdulbaqî jî û mîvanên guhdar dikin şivanên hêja. Bi rastî dibê mirov yanî di di fêmkirina rejîma Şamê de dibê fêm bike ev rejîma çawa bi rê dikeve wek rêkeftin di bingeha xwe ya stratejî yan îdeolojî de heta fêm bike bi çi rengî ev rejîma biryarên xwe jî dide pêşerojê de. Yani ev rejîma hûn zanin dema digê Şamê ji xwe hink biryar li pê hene. Yek biryara Qeterî, yek a Tirkî, yek a dewletên mezin, heta destî Îranê û Rûsya û Amerîka jî tê de heye heta digê Şamê. Ji ber vê jî hinkî tiştek heye di wateya a tewazinatan de. Yani hinkî dema ku meriv dike ser pîvanê fêm dike ku heger tu vê rejîmê fêm bikî di Şam de çi biryarê distîne, çi tevgera polotîkê dike, çi danstandina bi tekeliya bi dewletên ê herêmî re dike, dibe ku baş zanibê Ev rejîma di mêjû xwe de çawa difikirê, kî vê rejîmê bi rê dike, kî vê rejîmê biryara wê dide. Ji ber vê mêjûyê vê rejîmê yan helkefta vê rejîmê yan stratejîya vê rejîmê bêtirî girêdana xwe bi dewleta Tirkî de. Ji ber vê jî dema ku bi dewleta Tirkî de be nikane biryarekî esanî, biryarekî stratejîk bistîne di di hindir Sûrî de ille lêvegerekê ji xwe re çêdike, lêvegerekî ji bo biryarê ew lêvegera ji Tirkî ye. Dema Şîbanî Vegerê ku çi mijarekê gavekê davêjê ji bo nêzikbûna bi Hesedê re yan bi ey aliyên Sûrî re jî dibê lê vegerê çêkê direkt, zindî bi dewleta Tirkî re. Ji ber vê jî çûna wî Tirkî yanî çi tekeliya bi Tirkî re, çi bandora Tirkî, çi biryara Tirkî, çi stratejîya Tirkî jî her kes dizane Tirk dijî Kurdan di Rojavayê Kurdistanê de, dijî pêşdabûna gavekê ku Kurd bavên Rojavayê Kurdistanê de, mena xwe Tirkî ku çi biryarê bide ku çi biryarê jî bide Şamê yan bide zexm li ser Şamê dibê di vî çarçoveyê de derbas bibe. Ji ber wê ez guman dikim yanî rejîma Şamê nikare gavekê bistîne ji bo Kurdan. Ji xwe girêdayî nêzikbûna navçeya Şamê û Qamişlo girêdayî bi nêzikbûna navçeya Kurdan li Bakurê Kurdistanê bi rejîma Tirkî re. Ji ber wê jî dema mirov baş dişopîne ve dilikolîne digê netîcakî ev netîcakî normal bi xwe çi tiştên Şamê biryarê ser distînin, çi dixwazin gavekê bavêjin ji Kurdan re wê demê dibê lêvegerekî fermî bi dewleta Tirkiyê re çêkin. Zatê çûna Şîbanî jî tê piştî ku gaveke din tê avitin di navçeya Hesedê yan General Mezlûm Ebdî yan Ehmed Şer'î Colanî de li Şamên tê avitin. Heta ku Amerîkî di navçeya wan de ne, heta ku nêzikbûnekî di biryara a dehê Adarê de heta niha di navçeya her di aliyan de çêdibe lê xuyayê wisa merov Di Kuranî de lê difikirê ji xwe biryara wê girêdayî bi Tirkî de ji ber vê lêvegerekê Tirkî heta digê derecakê ku dikê îmzakê ser pelîkê çêkin ji bo îtîfaqekî nikare rejîma Şamê çêke ile lêvegerekê çêdike li Tirkî heta Tirkî qebûl bike ev gava. Dibe yan nabe, ev gava baş e, ne baş e, ev gava mesleha Tirkî parastina netewa wê a qewmî te de heye tune ye, ji ber vê jî Tirkî wek lêvegerekî stratejî ji hikûmeta Şamê re. Ê zate hinkî mere bi rengekî din jî lê dinêre, ji xwe di sê şepêlên esanî e sereketî di Şamê de ew ya biryara Şamê din, yekê vegerandina a selefî a El Mucahidîn ew ê girêdayî bi Cebhet El Nusra de, A dudiya girêdayî bi perên Qeterî de yan nêzikbûna Siûdî wek pîvanekî bi Şamê re. A sisiyan girêdayî bi îstîxbaratê Tirkî de. Ji ber vê ew şepêla herî mezin a ku bîtir xwediya biryarê di hundir Şamê de xuyaye girêdayî bi Enqerê de. Ji ber vê jî Şîbanî û xeyrî Şîbanî jî dema gavekê bi Kurdan re bavên Rojava di hundir Sûrî de dibê lêvegerekî stratejîk çêkin her ne Enqere û biryarê bistînin. Belê gelekî spas. Ez bên ba mêvanê xwe yê dinê Ehmed Elî li min bibore pêşî me gazî te kir car din me ewk nekir lê na ez dixwazim em dizanin ku hem Şêbanî û hem wezîrê navxwe ê ê Sûriyê û ê dina jî piraniya wan li Tirkiyê mekteb xwendine li Tirkiyê ew kirine û anha jî anha jî bi bi wan selahiyetan bi wan erkan hatine ketine nav rêvebiriya Şamê helbet bi awakî telebê wan in, xwendekarê wan in, li wê perwerde bûne û ji bo wan perwerde bûne. Gelo bi wî mantiqî, bi wî aqilî Şeybanî û û Ehmed Şer'a bi aqilê Tirkiyê dikare Aramiyekî, siyasetekî ku guncaw ku li li Sûriyê tê ku pêkhatê wî hene ku pêkhata mezin ku erdê wî, axê wî li Kurd ku ku ava bi hezar salan li wê ne û û ava deh sal, donzdeh salê hay dawiyê ye bi awakî leşkerî, bi awakî hikûmî, bi awakî qanûnî îdarekî wî heye û îdarekî xwe jî bi rê ve dibe. Gelo Evana tev eqil nadin wana ku Tirkiye û ewana nikarin bi wî awayî bi gotina Tirkiyê siyaseta Sûriyê birêk bixin. Saet xweş silav û rêz ji te re û ji kak Baqî re û ji kak Kaban re û her wiha ji hevalê me yê ku ji li welatê te Ji hejar hejar. Erê, hejar hejar. Belê. Gelekî kêfxweş im bi rastî vê programê. Heta ku ev tabloa siyasî zelal bibe, tebî ne Şîbanî û ne Erdogan jî ew hêz navan tine ku dijî şepêla guhertina cîhanî ku çêbûye piştî heftê Oktober xisûsen êrîşa Hemas ya ku bi emir ji nîzamê Îranê derbasî Îsraîl bû, muadelatê duwelî hemû hatin guhertin û wedît ew êrî şerê 12 roja ku êrîşî Îranê kirin ew rênamak bû li ne tenê ji Îranê re ji Rojhilata Navîn gişî. Ji ber ku nîzama cîhanê yanî hat guhertin. Her wiha emniyeta netewî ya Amerîkî ya ku ew qiyada alemê dike li ser hemû tişta re ye û heta ku ew emniyet bi cî bibe Rojhilata Navîn divê aram be, divê bi aşîtene bijî, divê pêkvejiyan li wir hebe heta ku ev tişt bimeşe û berjewendiyên netewan ê netewî ê Amerîkî û Ewropî bi cî bibin di cîhanê gişî de. Xisûsen ku yanî hevrikîk gelek mezin ser ciyê yanî qiyada alemê îro Sîn e dixwaze ku hevrikiyê pêr bike û yanî ya cîkî ji xwe re bigire yan di vê cewî de divê Şerq el Ewsat yan jî Rojhilata Navîn li gor nîzamê nû Amerîkî be yan jî li gor vê nîzamî be. Vêca wextê ku 12 roj li Îranê xistin Tirkî pê hisiya nûnima. Nima ew xetresa siyasî ya ku di Rojhilata Navîn de dimeşand li ser Kurda nima jêr derdikeve. Çima? Ji ber ku ew derb yan jî Şerem el Şêx do pêr wextê ku Trump hat li Şerem el Şêx nîzamê vî ê cîhanê gişî danî ne ji bo Xeza tenê ji bo Rojhilata Navîn gişî ser esasê emin yanî ewlekariyê, aşîtane û pêşketbûna jiyanê. Ev ji bo ku alem nima birevin ji welatê xwe 7 milyar insan henin feqîr in, milyarek tenê xweş dijîn. Ev 7 milyar ditirsin guherin ba vî milyarî û divê ev hedek jêr bisekinin. Ê ku ê ku dihêli ku alem birevin ev rejîmê ku diktator in û merkezîn in û xerab in û her çar parçeyê Kurdistanê di bin destê nîzamin wilo bû. Ji Iraqê dest pê kir herifandin, li Sûrî çû, îro ev tişt yanî li ber çav e. Divê ti kes nikare dijî vê siyaseta ya ku dibê nîzama alemî dijî wê derkeve. Çi yê heta ku ev nîzamê merkezî nemînin, diktatorî nemînin, bedîlê wê fîdraliyat in. Wê ca ê ku bi gewd kiriye Kurdistana Başûr e û Rojhilatî Rojavayê Kurdistan e. Em tiştek din jî heye, em ne taqa ji taqa petrol û gaz û hemil di riya mentiqa me de divê bigê Ewropa ya ku tiyê petrolê, tiyê taqayê, tiyê gazê yê xisûsen wedît bê çawa biryar derketin ku nima ji Rûsya Ewropa gazê bistîne. Vêce ev gaz û taqet hemil di herema Kurdistanê divê derbas be û harisê derbas bûna wê pêşmerge û qesede ye. Ne Tirkî ne bavê Tirkî nikare tişkî bi qesede bike. Ji bo wilo Tirkî xwedavêjê Kurda îro xwedavêjê dixwaze bi xisareta hey kêm derkeve. Ez vêna dixwazim ji her Kurdî xisûsen siyasetmedarê Kurd û miletê Kurd re nîşan bikim ku ev tişt zêdî Tirkan in. Divê em zanibin ku îro Kurd û hêzê wê li ser erdê ew in ê ku nîzama alemî di Rojhilata Navî wê ava bike. Ev yanî kevirê sereke yê ji avakirina nîzama alemî ya îqlîmî ya Şerq Ewsat. Tebîî ev nîzamek emnî wê çêbibe ku hemû dewletê ku henin sîraê bi Îsraîl re nin divê tetbîê çêbikin. Tetbîa siyasî dest pê ke û piştî gava dû de tetbîa îctîmaî. Yani ana li Misrê tetbîekî bi Îsraîl re heye lê tetbîa îctîmaî tune. Miletê Misrê Îsraîl qebûl nake. Lê Kurd û Kurdistan Îsraîl qebûl dike. Yani em ne mutehesisin ji wê. Ji ber wilo ehemiyeta Kurda gelek. Vêca Şer'a be, Şîbanî be, Erdogan be ev dijî vê daxwaziyê dimeşin wê ew ê têk herin û ê ku bi ser kevin Kurd e û pirsa Kurdî yê wê bigihê fîdraliyê li Sûrî jî divê fîdraliyê qebûl bikin. Erdogan û xêrî Erdogan. Ez min dixwest ku ez vêna wilo şirove bikim. Gelek spas mamosta Elbaqî ez têm ba te piştî taybet piştî ku heyeta Amerîka bi serokatiya Tom Barak ku hatin bi Hesedê re axifîn û piştî wî çûn bi Şer'a re axifîn. Piştî wî siyaseta Tirkiyê, siyaseta Tirkiyê bi awakî ku dibêjin ya jî bi awakî ku em dixwînin hinekî guheriye lê û hema piştî wî gazî Şer'a kir, Şeybanî kirin, Şeybanî çû Tirkiyê. Piştî wî car din îca îstixbarata Tirkiyê hate wê piştî wî do jî do jî wezîrê dervayê Tirkiyê bi Şeybanî re bi telefonê peywendîkî daniye. Elbet haya wan ji ew kê danûstandinên Hesede û Qesede û û bêjin hikûmeta demkî ya Sûriyê. Haya wan ji wan danûstandinan jî heye. Tirkiye dixwaze bi van dera bigihîje ku çiqasa ew kê bi cî hat, çiqasa bi cî bû, anha metirsiya wî çi ye, ji bo çi ewqasa ditirse? Belê, spas Kek Mêrza bo vê pirsê. Her wekî dî jî spas ji bo her sê hevala bi rastî her yek jî nerînek cuda dan û her sê nerînên wan jî ev xelek û an jî ev babet dewlemend kirin. Dibêjin Tirkiye ew hakimê Sûriyeyê bi rengekî neragihandî. Yani bi erebî dibêjin hakim el geyr mu'lem fî şemal Sûriye. Bi taybetî eger em bêjin bakurî Sûriye an jî rojavayî Kurdistanê. Ew dibêje ew hakim e, ew yanî desthilatdar li wê herêmê. Bi rastî em çiqasî dibû tînin jî eger Kek Ehmed behsa stratejîk û Kek Kaban jî stratejîk dûr kirin, lê belê îro ro li ser erdê tiştên çê dibin. Yanî ew bandora Tirkiya li ser vê desthilata katî li Şamê heye. Yanî wek nimûne ez bêjim. Yanî îro peymana girê danin, peymana girê danin Nûterîk berê peymana Adana hebû ya ku 5 kîlometr kari derbasî Sûriye bi îro kirin 30 35 kîlometr. Ew peyman bi Şêbanî û Şer'e dan emzekirin. Demek ew bandor heye. Wekî dijî. Ew dixwaze yanî Mamoste li vir pirsekî dewletên Amerîka û Fransa û êdinê ku anha li Sûriyê ne. Ewana dê vî peymanê qebûl bikin? Qebûl bikin qebûl nekin peymanek nav du dewleta yê kare ew bibe behane ji Tirkiye re ino ez ez wexta derbas dibim ez dijî terorê mesela dikevim heta 30 kîlometre derbasî welatê Sûriye dibim min wek bêjin garantî ji vê desthilatdariyê mistendiye ev peyman va heye yani kariş xwe bike behane xwe bike behane ew ew ne li ser vê tenê disekine ew dixwaze projeya Rêveberiya Xweser her wekî projeya Hesedê an jî Qesedê beravêtî bike. Bi çi rengî? Îro ro çendî em bêjin Hesedê nêzîkî de desthilatdariya katî dibe û peymanin eger em bêjin ew peymana dehê Adarê dixwazin çalak bikin tên kelem tên kirin ji alî Tirkiye ve. Tirkiye çi dibêje Şerih û Şêbanî? Dibêje Kurd heta îro ev sed salê wa li Sûriye eger em bêjin piştguh bûn. Te ana nikarî yekser federaliyê bidi wa, tu nikarî yekser bêjî wela kerem kin wa têkevin destûrê, zimanê we serbest e, Newroza we bela temam em dibêjin Newroz heye û cejna Newrozê heye. Zaten cejna Newrozê ji pişt Tirkiye neket nav wê bi qerara eger em bêjin biryara ya şer'e ya ku derxist ino ev eydê hanêke yê fermîn û ev eyd ne fermîn e. Tişkî di kek Mîrza, eydek hebû li cem me li Sûriye navê Eyd-i Şuheda yanî cejna kesên şehîd. Ew çima meselen Sûriye pê wek ku dibêjin kêfxweş dibû an jî danî bîra xwe ji ber ew roj roja ku hikûmeta Osmanlî kesên Erebê yê ku gelekî zanist bûn hatin şeniqandin li Sûriya bi wê rojê ew roj tayîn kirin şeşê şeşê borim şeşê Gulanê. Şeşê Gulanê bû şeşê Gulanê bû belê ew tayîn kiribûn gotibû divê em hertim vê bînin bîra xwe got çendî hikûmeta an jî Osmaniya wilo bi serê zanyarê me kirin. Ew rojê hilandin ew rojê hilandin bi destê şerh û di bin bandora Tirkiye hat hilandin demek ew yani çendî tiştin biçûk in erê wek yani li heger me yek mesela siyasî ya berfireh binere lê belê bandorek heye bandorek heye tu bivê nevê Tirkiye bandorekê gelekî li desthilatdariya îro ya katî ya li Şamê heye dike. Wer wekî din jî me tiştin dî hebûn yani mesela me got yani ew naxwaze nimûneya rêveberiya xweser pêş bikeve û bibe li hemî Sûriya. Ew dibêje hertim Tirkiye ji şer'er dibêje, ji desthilatdariya nû hatî dibêje min çendî Kurd li cem me hene zêdî 20 milyon 30 milyon Kurd henin heta îro tiştek bi dest nexistine. Tu nikar ji bo sê çar milyona li Sûriye tu hemî tiştî yekser bidi wa û tu bi rehetî bidi wa. Tiştê ku tu bidi wa tiştekî dikare bêje zimanê xwe dikarin biparêzin ew jî li lokalê xwe li cihê li xwecihiyê xwe yani tu nex destûra Sûrî de. Heta vê bandorê jî lê dikin ji ber gelek tişt tên wek dibêjin eşkerekirin. Wê rojê min hevpeyvîna Şêbanî min dît. Şêbanî li ser kanala we ya exbariyê digot digot Kurd aciz bûne ji ber me Newroza we nekiriye çîk. Lê belê ew yani ew tişt li cem me henin. Got em tişta bikin lê belê divê Kurd. Yekser bibî şirîkê min bi hemî tiştî ew wa dibêjin yanî şirîkê wa bi siyasetê ve heta ku em karibin em bêjin wela Newroza we heye em karin bêjin perlemanê we henin. Û ew jî bi rengekî çawa bi siyaseta Tirkiye, siyaseta Tirkiye çawa dixwaze ku Kurd beşdarî vê desthilatdariyê bibin gerek di bin çavdariya Tirkiye de be. Bêguman bandora wê heye Tirkiye hesaba dike Ku îro ro Kurd li Rojavayê Kurdistanê bibin mîna Kurdên Başûr, ew jî federalîk bi dest bixin, bibin desthilatdar, parlemanê wa çêbibe, berê wa çêbibin, wê wê demê ew mecbûr dibe, ew beşê herî mezin li Kurdistanê li cem wê ye, ew mecbûr dibe mafê Kurdê Bakur jî bên dan. Belê. Belê gelekî spas. Helbet dê dê ev danûstandinê der navbeyna Kurda û Ehmed Şer'a de ya ji hikûmeta Sûriyê de jî dê dewam bikin û her wiha dê Tirkiye jî heta ku bikaribe dê bixwaze rêya ku Kurd negihîjin tiştekî mafê xwe bi dest nexin dê dê ji bo wî jî kar bike lê siyaseta îro dê Tirkiye serfiraz neke di wî warî de em em tev hêvî dikin û siyaset jî wisa dixuyê ku dê wisa be jî em binêrin çika çawa dibe. Ez li vir em eger tiştekî din tune be ê mêvana ku bêjin li ser vî mijarê em ê derbazê xala xwe yê duduya bibin. Di komentarê û hebin gelî camêra hûn karin tiştekî nû bêjin ji bilî tiştê hatiye gotin hûn karin bînin ziman. Diyare tune ye em her xala xwe du. Ahmed. Kek Ahmed kerem. Min got têr bû ez bawerim ev babet. Belê. Tamam. Belê gelek spas. Em tên ser di donzdeh mehê de Birêz Mezlûm Ebdî li ser televîzyona Ronahî hevpeyvînekî pêk anîbûn bi wî bi Mezlûm Ebdî re. Mezlûm Ebdî li wê behsa bi giştî danûstandinên bi siyaset bi bi îdareya Sûriyê re çawa tê kirin, çi hatiye kirin, Ewana çi dixwazin, ew çi dixwazin bi giştî bi berfirehî behsa wan tişta kir û heta behsa danûstandinên ku ku ew kê wan bi Tirkiye re jî danûstandinê wan heye heta duî duî hevpeyvînî de behsa wî wan jî dikir. Ez dixwazim hema yekser carek din ez biçim ba Hejar. Hejar dîsa nêzîk e di nav meseleyê de ye. Li wê ji bo vî hevpeyvînî ev hevpeyvîn di nav xelqê de di nav siyaseta Rojavayê Kurdistanê de hem di Hesedê de hem di Qesedê de û hem jî xelqên sivîl û dezgehên sivîl rewşenbîra de ev hevpeyvîn çawa tê nirxandin û xelk dixwaze li vir bigihîje çi armancî? Belê, ji xwe yanî ew li çîroka Hesedê timî dinerin hikûmeta veguhêz jî ew meselaya li nav alîgirê xwe jî bela kiriye. Dibînin ew çek li dijî Yekîtiya Sûriyeyê ye, doza perçebûnê dikin. Lê tiştê baş ê me ev di heyamê çend rojan de û em pêwendiya hin kesar dikin em ji wan didin xuyanê kirin. Ev çek û û bêtir daxuyaniyê ku ji aliyê berpirsên Kurdan her car derdikevin bi taybet birêz General Evdî di xizmeta Yekîtiya Sûriyê de ye. Lê win wê wê tiştî nakin. Yani her dem win ez bîrim win mijwar yani ev mesela ev mijar jî bêtir dikin. Ê me em dibêjin em xwediyê Sûriya ne, em xwediyê Yekîtiya Sûriyê ne wek Kurd. Lê win her carê gavekê davêj bi perçebûna Sûriyê ve. Ev baş zelal dibe yani di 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 danûstendinê gi bi Şamê re jî çêdibin. Çi rêkeftina Azarê be, çi ew civîna ku çêbû berî hiyamekê jî û wek cenabê Celal Ebdî têkez jî kir, tiştê ku çêbû rêkeftina dawî de şefehî rêkeftinek nivîsandî nebûye. Yani çawa di navbera du aliya de rêkeftinek nivîsandî tune be, yani tu tê rêkeftinekê dikî şefehî be. Ez vê yani dibînim matmayî yani. Taban bêguman yanî tefsîra wê jî ew e ew danûstendina dikin her dem jî şêwermendiyê Tirkiye dikin. Bêguman yanî evaya tiştê ku tê xuyanê kirin yanî nikarin hikûmeta veguhêz nikarin tu gava bavêje heta nawe tê xuyanê kirin bê ku şêwermendiyê bike. Em bawer bûn yanî di dema çû de piştî têkçûna rejîmê li heştê meha 12 me hêvî dikirin ku hikûmetek Sûrî çê bibe karî bi Sûriyan teva himêz bike. Me ev hêvî dikir yanî. Bi rastî jî roj bi roj ev hêviyê me neman. Loma jî wekî cenabê Reval jî têkiz kir di wê hevpeyvîna xwe de tevlî ku rêkeftina dehê Azarê jî çêbû lê bûyerên ku li deverên cuda cuda Sûriya rû dan wekî Beravê wekî Swêda hişt ku em him bi him di aliyê rêkeftinê xwe jî baş pêk neynin ji ber metirsî li cem miletê me jî çêbû bi rastî ku em ku em gavekê li pêş bavêjin bi aliyê hikûmeta Şamê de ne dûrê tiştekî wisa li cem me jî çêbibe loma jî ez dibêjim general heta ev têkezî jî kir em tiştê destê me gelek gelek qaxetê me hene wek Kurd yek ji wan qaxetan ev e. Ev çekayayî em cistê xwe bernadin. Û ew jî vî tiştî zanin û ew jî hewl didin ku her dem bi vê qaxeta van çeka bilîzin zanîbê ku ev çek ji destê Kurda derketin Kurd wê gelekî lawaz bibin. Qaxeta me lî ditwa jî heye ku em Kurd vê carê bi gotara xwe siyasî li ser hev in. û em her wek yanî ez sekreteyên Encûmena Niştimanî Kurd jî têkezî dikin Em ê her bimînin pabendî wan biryar û balgeyên ku hatine derketin ji konferansê 26 Nîsanê yê Qamişlo û em ê girêdayî wê bimînin ji ber ku ew xidmeta miletê me dike. Belê bes General Ebdê di wê hevpeyvîna xwe de dibêje ev hevdîtinê me hevdîtinê her çend nivîskî nebû bes erênî bû yanî gavê pêş ve hê ewkê berdewama wî heye heta di warê ewkê çêkirina destûra Sûriyê de ewî jî spartibû heyeta ku 26ê Nîsanê de hatibû hilbijartin ewî jî spartine wana ku ew biçin destûr bi hikûmeta Sûriye re destûrê çêbikin. Belê belê general ew tişt got jî du mesara bi hevdû re bi rê bikin mesarê leşkerî û ewlehî û mesarê siyasî. Bi wê wetayê tê got ew ê aliyê leşkerî wê ew ê rêveberiyayê bibin lê aliyê siyasî jî wê ew çanda kurdî hevbeş di baweriya min de ew mebest jê ew e wê ew ê rêveberiya dosyaya siyasî bibe. Di xwendina min de ji vê gotinê re General dibêje yanî wek xwendina min jê re got gavek bê avêtin di aliyê leşkerî de bê bereberî wê gavek ji aliyê siyasî bê avêkirin. Ev tê weta ku kêmanî baweriyê di navbera her du aliyan de heye. Ji ber ku dema ku ez her du doseyan bi hevdû girê didim û ez dibêjim ez ê gavekê li vir bavêjim bereberî wê gavek li vir bê avêtin weta wê ew e yanî ku bawerî ta radeyekî peyda nabe. Belê, gelekî spas. Ez têm ba mêvanê xwe Îbrahîm Kaban. Îbrahîm Kaban ne li vir e? Belê ez vir im. Deng baş. Di dewkê de naxuye û baş e jî ez poşman dibim. Belê. Ez hêvî dikim ku cenabê te jî wî vîdeoyê, wî hevpeyvînê gudarî kiribe, ew kiribe. Tê de gelekî xalên giring behs kir, behsa çawabûna ku ku leşkerên Qesedê li li Herêma Kurdistanê çawa bi cî bibin, çawa di nav ceyşê Sûriyê de bi cî bibin û her wiha rêveberiya wan jî behsa wî jî kir û her behsa destûrê kir û behsa destûrê de wek hêja jî me got ewî jî spart got me spartiye heyeta ku 26 Nîsanê de hatiye hilbijartin ji aliyê konferansê ve û gelek tiştê din jî tê de behs kir cenabê te çawa dinirxîne ewî hevpeyvînî ji wî hevpeyvînî divê meriv çi derxe? Yanî ji xwe gazincek hebû digo geftugoyê di navçeya Xoserî û Şamê de dibe lê nagê civaka Kurdî. Ji ber vê jî ez guman dikim General Mezlûm Ebdî baş kir dema derkete ser ronahî. Wisa axivî bi civakê re ji ber gelekî gazin jî hebûn. Gazinja didiyan gelekî mesela mijarên partiyên siyasî kurdî êca digotin bi rastî ji me re nêgotin çi çêdibe di geftûgoya Şamê de. Baş bû derketina General ev tişta her tiştî aşkere kir ji ji civakê re û ji kolana kurdî re ji ber ku her tişek jî xuyanî be li civakê. Asya ji xwe geftûgoya di navçeya Şamê û û Qamişlo de derbas dibe ev dibe ku bi rengekî tê de wekhevî hebe. Çawa wekhevî hebe? Demên berê de yanî di sedemên berê de zat di si salî û çel salên berê de dema ku Şamê rejîmên Şamê ku bi Kurdan re geftûgo çêdikirin bi rengekî ewlekarî emnî çêdikirin. Ne bi rengekî polotîk siyasî çêdikirin. Ji ber vê ez guman dikim yanî mayîna wê wek stratejiyeke Şamê re guherandina rejîmê ji rejîmekî Be'sî faşî netewperest çû rejîmekî îslamî selefî netewperest dîza Bi rengekî emnî dixwaze bi Kurdan re bide bistîne. Ez guman dikim ev mêjoya Şamê jî zatî girêdana xwe bi stratîciya îstîxbaratên Tirkî dê dixwazin Tirk dîza Şam wek berê berdewam bike bi Kurdan re bi rengekî ewlekar emnî bide bistîne. Lê vê carê ez guman dikim yanî avakirina komîta yekrêza mala Kurdî wek endamê wê dibê wek stratîcîk hebiya di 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 amadekirina va civînên ku Şamê çêdibin Ev civînên ku general çû hazir bû yan kesên ji Mesedê hazir bûn, dibe yek ji komîtên ya di du ji komîtên ê Rekrêza Mala Kurdî jî amade biyana ji ber ku hinkî mijar xweş dibû, bêhtir yanî berfere dibû û mijara Kurdî jî tevlî mijaran dibû. Lê xuya dike Şam naxwaze, dixwaze di wetayekê de bisekine, ew wetaya jî wisa we rengekî stratejî, ewlekarî, emnî ye. Ev yek. A siya ez bêjim yanî tiştên ku di navçeya herdên de hatine şêkirin xuya yanî Şam ne li ser rengî biryareke. Yanî Ehmedê Şera dixwaze Kurdan re bide û bistîne. Tecrîbakî xwe yî li Iraqê heye. Tecrîbakî xwe yî dema ku kar bi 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 komên çekdarên ê Selefî re kar dikir dijî Amerîkan li wê derkê hinkî zimanê Kurdî jî biçekî zane ez guman dikim Ehmedê Şera. Ji ber vê jî Ehmedê Şera ew teqîda netewî ke şexsî wî li cem wî pir tune. Ji ber ku herîma ew jê hatiye ne herîmekî cîranên herîmên Kurdan in wek herîman Hesekê meselen Dêrezorê, Reqayê yan Helebê. Herîma jê herîmekî Şamê ye ya herîmekî li Colanê, herîma Colanê. Ew teqîda şexsî, psychology, li cem tune di mijara Kurdî de. Dixwaze nîqaşê bike mijara Kurdî, dixwaze vê çîrokê, vê meseleyê jê re çarenûsekê bîne. Lê xuya dike şepêlên bandoran ê îstîxbaratî ê herêmî ser biryara wî gelekî heye. Yani dema Ehmedê Şera dixwaze Kurdan re geftûgoyê çêke, eceba Tirkî dixwaze çêke. Ji ber vê jî ez guman dikim general di axaftinê xwe de yan di wê peyvên di wê di wê muqabilê de gelekî ser axivî di mejara a destûr de çawa mijara Kurdî gereke nîqaş bê destûr de çawa di komîte, komîta leşkerî yan komîta siyasî gereke geftûgê bi rengekî berferef Şamê re çêkin, çawa bi çi rengî ew xalên hesas hinkî hene bi Şamê re nîqaş bin girêdayî mesela aborî û ol neftê û xazê tiştê wisa ê girêdayî bi avakirina a aborî Sûrî de a ekonomî. Ev gelekî nîqaş ser dibe. A jê bîtir jî xuya a leşkerî jî ne ser wetakî disekine, leşkerî jî xuya dike di mijara a hêzên taybet de ên şerî terorê yan hêzên ê leşkerî çawa HSD tevlî vê hêzê bibe yan tevle tevle hetş yani teve wezareta dîfaê bibe bi rengekî tevahî lê ema bi rengekî şexsî ev pir nîqaş ser dibe. Ez guman dikim herî tiştên baş di gevtugoya dawî de hate kirin ku general rabû ji civakê re her tiştek şîrove kir bi raste rast tiştekî veşartî tune bû. Belkî pir tişt hatine gotin nîqaşê hat ser hate kirin di Şamê de di wa civînên navçeya general û û Ehmedê Şera da jî yan general û Ebû Qesra da jî pirgekî nîqaşekî hinkî sert bû gihîşte mijara Kurdî jî nîqaş dikirin lê ez guman dikim heger ku bandora Tirkî li ser biryara Şamê, Ehmedê Şera û Ebû Qesra û Şîbanî hinkî zeîf bibe, wê demê vê mijara Kurdî û Şamê hinkî gavine mezin di warî peymanê de bi hev re bavêjin di gavên werê de. Lê musîbet her ku ku gavekê davêjin dixwazin biryarekê bidin, Derdikeve Tirkî, îstixbaratê Tirkî yan mesleha Tirkî derdikeve di nav wan de wek kelemekî çêdike di nav her di aliyan de. Lê ême ez dixwazim wisa wek Kurd yanî em çawa Kurd wek stratejîk li meselê binêrin. Em dibînin HSD bi hebûna xwe, HSD bi çeka xwe, HSD bi stratejîya xwe, he ku ne mijarekî Kurdî tevahî. Te dît li Ereb jî hene û Xiristînî jî hene û kesên din jî hene. Lê wek hebûna vê, mayîna vê, berdewamiya vê stratejîyan wek qonaxekî avakirineke bingeheke qonaxekê ji kurdewarî re ava dike, ji Kurdistana Rojavayê Kurdistanê re ava dike. Yanî çi proje tên kurdewarî hebin, hîro dibin weteya ew. tifenga di bin tifenga Hesedê de tu dikanî pêk bînî û dikanî wek zexmê bidî. Di vir de çi çi mekanîzm Kurdan gerek e yanî wek aliyetekê çi gerek e dibê Kurd berve çi herin dikaribin mijara xwe yê siyasî bi pêş mijara eskerî de. Heta ku mijara siyasî li paş mijara leşkerî bê wê demê em dikevin xefkên dijmin ji ber ku bi temamî li Tirkî jî wisa ye bi Kurdan re didin distîn di mijara a ewlekarî emnî de li Şamê jî dixwazin emnî yên bidin bistînin. A baş mirov dikaribe mijara a siyasî a polotîk yan komîta a yek rêza mala Kurdî bide pêş xwe. Heta ku banê nekirine dema ez leşkeriyên herim Şamê geftugoyê çêkim ez ê bi xwe re du endaman ji wê komîteyê bimiherim û ez ê ber pozî Ehmed Şer'e dime ev jî ên siyasî ne û bira ew nîqaşa siyasî tim vekin bikin. Va jî wek kêmasiyakê ez dibînim, wek rexnakê ji karê dibe di mijarên ku HSD pê re dibe yan kesên hane ê ê di geftugoyê bi Şamê re çêdikin. Gelekî spas birêz Îbrahîm Kaban. Anha tên ba mêvanê xwe SM Ehmed Elî Cenabê te jî gudariya her du mêvanê me kir û her wiha haya te ji ji hevpeyvîna Mezlûm Ebdî di televîzyonê de jî heye û ew ê wek her du mêvan jî gotin Mezlûm Ebdî behsa gelekî tişta kir. Hema bêje tiştên ku di nav me de, di nav siyasetê de, di nav der û dora de ragihandinê de ku dihate axaftin û zelal nebû, ji aliyê xwe ve xwest ku wan hemî meseleya zelal bike bide zanîn, mesela eskerî, mesela destûrê, mesela siyasî, meskera rêvebirina herêmê hemiya di nav ewkê xwe de behs kir. Şîrova te li ser vana çi ye? Eger tiştekî dawî eger hikûmeta Sûrî gudariya dewleta Tirkiyê bike û van tişta qebûl neke dê çawa bibe? Dawiyê de jî li ser wî dixwazim. Spas ji her du hevalê berî me ku axivîn têra xwe li ser tije kirin yanî bi rastî tiştê ku ez dixwazim bal bînim ser bê çawa meselê netewî di hundirê dewletekî ne hêmogên ne di riya sedaqata û di riya demokratiyetê û yan jî di riya însaniyetê hel dibe. Di riya qawetê hel dibe. Eger hêza te tune be, tu nikare guftûgo bike. Ji ber ku bê sedaqa bavê ser ser rê me. Lê şukir ku Kurd îro karîbûn hêzekê çêbikin û di 26ê Nîsanê de yê ku mihetak dîrokî gelek mezin di yekbûna gotar û rêza Kurd dê Kurdistana Sûrî de ew çekê hey xurt e îro di destê vê rêvberiyê de. Ji aliyê sisiya ve bê çawa General Mezlûm Ebdê û Serokê Cimhûriyê yek ne kêmtir e ji ê din, yek ne bilindtir e ji ê din û ev jî kê yanî di ya ji dehê azarê em bigirin emza ku li Qesra Cimhûrî yan Qesra Şe'b emze kirin wek du şexsiyetê Sûrî mûmesilê du hikûmeta Em ze îtîfaqî kirin û Sûriye divê yanî hemû problemê heye di riya diyalogê de hel bibe, divê şer bisekine li hemû Sûrî. Teban ev îşaret bû li ser nû şerê ku beravê kir dijî Elewiya em dijî wê nin, em hatinin ku hemû Sûriya biparêzin. Ev nama mezlûm bû. Û her wiha ca bi dû de îltîzam nekirin tebî hikûmeta şer'a ji ber ku ne serbixwe ye. Wek her du hevala jî got bandora Tirkî li ser vê desthilata vexwehêz gelek mezin e û bi taybet ji bo pirsgirêka Kurd ku tecrîba Başûrî Kurdistan dubara nebe li Rojavayê Kurdistan. Lê wê dubara bibe û temamen wek wê û jê jê ne kêmtir jî. Ev yanî hat nîşankirin di heme herekatê ku yanî dan û sendinê diçêbû ji xeyrî wê yanî. Qesede bi xwe hêza eskerî ye lê mesede heye hikûmet e, îdare ye. Yanî îro em wek ew xisûsen ew şanda Kurd ya ku di 26ê Nîsanê de hatî damezerekirin divê diyalogê bi hikûmeta Mesede re çêbike. Berî Şamê û bigê îtîfaqiyata û bi navê Mesed û wê şandê here bi qawet diyalogê yan jî em bêjin tefawudê bi nîzamê şer'a de bike yê ku wê nikaribe. Şer'a wek şexs wek anî ziman kak Îbrahîm Kaban bi rastî wilo ye ew eqda wî qewmî tune ji ber ku zilam yanî eqîda wî dînî umemî ye û îslamî yanî navçê selefî cîhadî ye. Di her halî de ew eqde tune ji ber ku hevalên wî kurd jî hene. Ne tenê di hepsê de elimî çend gotinê kurdî ekîd bi hinika kurd jî ku pê re bûn ez bawer im hinek eyînan din jî tê bîra min ji Başûrî Kurdistan pê re bûn. Di wir de yanî eqde nemişkeye be şêbanî rebîba terbiya fîdan e. Terbiya istixbaratê Tirkî ye. Tiştekî bê wan û kesekî bê bêbawer e bi şexsê xwe. Yanî nefsiya wî wilo ku xwe biçûk dibîne çi çê dibe here teqrîra xwe bide Hakan Fîdan û bide Erdogan. Bê wilo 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 di van lîqaata de û tiştê ku jê tirsin ji wan lîqaata tirsin û wan guftûgoya ditirsin. Û ew guftûgo li gor ew muadela ku min got di bin fişara hêzên navnetewî in ser serê wê Amerîka. Ew fişar fer dike, ew fişar xurtir e ji fişara Tirka. Ji ber ku ne Tirkiye şer aniye, Xurfet Emeliyat Duweliyê aniye. Ew jî ke September li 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 Berlînê hat ava damezrandin. Fransa, Brîtanya, Almanya û Amerîka û piştre hatin Entabê Tirkî kirin şirîkê wê. Meha 11 û meha 12 ji xwe tebî hûn zanin ku heştê meha 12 bi emir û gelek ana nazariyatê din bi çawa îtîfaq bi Rûsa re kir û Îraniya kirin û heme ji bo ku teslîmî şer'a bike. Îstîlam û teslîm. Heta hevalê şer'a ana wilo hinek hene derdikevin wilo dibêjin. Vêca gotina talî na Tirka ye. Divê em vêna zanibin ne ê Erdogan ne Hakan Fîdan e. Ji ber wilo jî ez bawer im yanî Mezlûm bi hêzek mezin bi xîtabek wilo xurt diaxive. Bendî sedeqata namîne ku şer'e û xêrî şer'e bavêje ser çavê wan. Ew hatine net bi net pê re diştexilin. Îro li Reqa wefdek xwe yê eskerî şandibûn hatibûn ba Qesede ji bo ku ev munaweşatê ku çê dibin ê ku Tirk zilamê xwe Emşat û û Hemzat û Şah Sultan Murad û êdin dişîne ser Kurda ve li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê û li deverê ku temas heye û her wiha li Efrînê xiroqatê wan û astengiyê ku ji hevwelatiyên me yê li Efrînê yê ku vegeriyanin we yanî nahêlin zeytûnê xwe biçinin dirîba û xwe wê ji wan distînin. Her wiha dixwazin ew lijnake iqtîsadî çêkirinin dibêje herin dokumenta bînin bê ev erd ê we ye ev milkê we ye yanî astengîn ji vî nûî yanî gelek mezin ji hevwelatiyê me yî li çayê li çayê Efrînê û li Efrînê dikin. Ev wextê ku ew wefdekî wilo çînin tebqa manatû dexta Amerîkî pê yanî li ser wan givaşa Amerîkî gelek xurt e ji a Tirka xurtir e. Ji aliyê din. Îsraîl heşkere dibêje em qebûl nakin Îran çûyê Tirkî bê dewsa Îran Sûrî bigire. Ji ber ku hevalbendê Tirka Emşat û Hemzat in û ew in ê ku naxwaze ser sînorê wê hebe. Ev muteterif û ev cîhadî û ev exwan muslimîn wek Hesen yanî berdevkê wan yanî hemû cik teyar îslam siyasî ye yê ku ne meqbûl e û nameşe û tefaul û elaqat bi nîzama ne iqlîmî û ne a duwelî mutemaşî. Nîzamê Îranî 43 çar sala bi vî şeklî siyaset meşand. Êca em naxwazin dubare bibe ji ana û pê de alem nima vê mesela ezemata û alem birevin ji welatê xwe ji bin nîzamê diktatorî siyasî û herin welatên Ewropî û herin Amerîka û herin welatên têr. Divê hedek çêbe. Welatê yanî welatê me têr in. Bes nîzamê siyasî nahêle ku xelk bijîn. Kes naxwaze ji welatê xwe bi îrada xwe derkeve. Lê ev ev nîzamê siyasî merkezî dijwar dihêlin ku alem bimeşin. Ji bo peyvekê xelk nebedî bûne di hepsa 42 sala alem di hepsê Esed de man. Derhalî de ev lewha hatî guhertin û divê divê em li gor wê zanibin. Spasiya her du hevala dikin ku dîtay li hevpeyvîna General Mezlûm Ebdê yê ku ez ji vir de silava jê dişînim bi rastî û û hêvîdar im ku gelek hevpeyviyê wilo û tesrîhatê wilo ku zelal bin û şefafiyet di karê wan de li ber çavê miletê me nîşan bikin. Gelekî spas birêz Ehmed Elî. Enha tên ba mamosta Ebdulbaqî. Helbet şêwirmendê me yê dawiyê ye di hemî mijara de. Mamosta tu çawa dibînî? Te te bi xwe jî gudariya vî vîdeoyê hevpeyvînî kir û helbet em bûyerên der û dora jî hemî niha nîqaş dikin zanin ku çawa diqewimin. Yek ev hevpeyvîn bi rastî ew kekî da me heta niha di hema hema bêje di hemî bernameyê xwe de me behs dikir filan tiştî de çi çawa dibe filan tiştî de çi çawa dibe haya me çiqasa jê hebû çiqasa jê tune me dipirsiye û me dikola ka çi dibe lê di vî hevpeyvînî de Birêz Mezlûm Ebdî yeko yeko aliyê eskerî ve, aliyê siyasî ve, aliyê destûrê ve, aliyê şanda 26 Nîsanê ve hemî tişta yeko yeko tiştê ku di gumana wan de hebû, tiştê ku li ser daxifiyan û di rojevê de hebû behsa wan kir. Îca siyasetmedar û rewşenbîr û bêjin xelqê me viya çawa dinirxîne ya jî çawa şîrove dike em nizanin lê ez dixwazim ji te bipirsim her her sê mêvanê me gotinê xwe gotin li ser wî mijarî tu çi dibêjî? Belê spas belkî nerîna min hinkî cuda be ji her sê hevalan. Mimkûn e ji bo wî ji te dipirsim. Bi rastî kek em General Mezlûm Ebdê bi rengekî diplomasî Hemî bersivê bi rengekî dîplomasî bûn û dixwest wek nameyekê bigihîne miletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê ku ew rehetî heye di navbera diyaloga di navbera Hesedê de an Rêveberiya Xweser ji alîkî ve û desthilatdariya katî ji alîkî de ve. Û her wiha Tirkiyê ve. Û her wiha Tirkiyê ve lê belê gelek tişt henin yê ku li hev nekirinin. Yanî wek ku em dizanin rûniştina ku çêbû nehê meha deha bû. Gelek xal li hev kirin, gelek xal li hev nekirin. Hevpeyvîn 12 meha deha bû, piştî wê bi sê roja bû. Lê belê kek Mezlûm Ebdê hemî tişt wilo bi rehetî got, yani ez bêjim belkî hinkî nermayî got, ji ber ew zehmetî negotin. Yani çar pênc xalên zehmetiyê henin Kek Mezlûm Ebdî bi rengekî yani em bêjin ewlo rehet kir lê belê nerehet in. Yek jê ewî got got hikûmeta katî gelkî nerm e ji alî nenavendiyê la merkeziyê. Lê belê astengiya got çêbû di wê civîna nehê mehê de gotî rengê dewletê û la merkeziyê divê nîqaş nebe. Yani ev jî ser daxwaza Tirkiyeyê bêguman divê nîqaş nebe. Lê belê kek Mezlûm Ebdê got ku narehetîk hebû yanî hinkî fêm dikin û namerkezî jî kari bi rengekî ji renga bê pêk anîn. A duduwa mesela kek Kaban jî anî ziman mesela neftê, petrolê û dahatinên petrolê. Û çendî wê ji Kurda re be û çend wê ji hikûmetê re be li wê jî li hev nekirin. Li gel kek Mezlûm Ebdê got ku na tiştekî baş ê bibe yanî em karibin li hev bikin. Mesela girtiyên DAIŞ'ê. Girtiyên DAIŞ'ê desthilatdariya katî hemî destê xwe deyî ser hemî fayla DAIŞ. Lê belê Hesedê qebûl nake. Li wir jî got ku na îro re wê hikûmeta an jî desthilatdariya katî wê bibe beşek ji tehalifa duwelî wê şerê DAIŞ bike. Îro jî gotin ser exbara lê belê Amerîka wî dixwaze. Amerîka wî dixwaze. Amerîka wî dixwaze bes ew belkî neke. Ew belkî neke û tu carî jî neke. Aya herî giring temsîla Kurda ya siyasî di hundirê perlemanê de, di hundirê hikûmetê de, di hundirê yanî em bêjin eskeriyê de dibê heta ne şerع dibêje an hikûmeta katî dibêje ez tiştekî Kurda qebûl nakim ku têkevin nav va prosesa de ille heta ku em hevdû bikin. Em li hevdû bikin paş re zê we têxin perlemanê we têxin hikûmetê we têxin ev jî ciyekî yanî bi rastî cihê pirsê ye. Wexta serokê dewletekê li netewekê binere heger peyman çê nebe ez we naxim tu ciya de ev jî mesela gelekî girê xeter e yanî eger em bêjin. Û lê Mezlûm Ebdî mamoste Mezlûm Ebdî di wê de evî jî eşkere kir got heta ev tiştana nebine destûr em li hev nakin. Erê bes bes gelek cara jî anî ziman gelek cara anî ziman gotiye namê têkevin wezaretê de wê gelek dubatê me jî ev serê me jî wê di eskeriyê çêbibin em ê têkevin perlemanê de jî gelek di axaftinên kesên berpirs di rêveberiya xwe ser wê dibêjin. Lê belê tiştê gelekî giring ke Mîrza mesela Tirkiya Tirkiya dibêje ji hikûmeta katî dixwaze dibê bêjin Qisedê an jî Esedê divê sîh kîlometr dûrî sînorê me bikeve. Û îro ro hege tu bibîne herêma ku di nav destê Hesedê de be di wî sîh kîlometrî de ye. Yani tiştekî zêdetir tune. Zêdetir tune. Eger em bêjin Dêrzorê û Reqayê yani heger hebûna wiha be hebûnek belkî remzî be. Ji ber piraniya Hesedê li wir Ereb in yani eger em vê bêjin. A di dua jî yani Îca Tirkiye Tirkiye divê gere rêveberiya xeser ji wê jî derkeve yanî. Derkeve divê derkeve û navê xwe jî biguhere û navê YPK'ê nemîne. Na divê divê ji mintîqa Ereba derkeve. A dixwazin ana dibêjin Derzorê ji lê derkevin. Dêmek yani gerek kek Mezlûm Ebdê yani rastî jî bigotana miletê Kurd û gelek zehmetî jî henin. û hinek tiştin hin xal hin me giyan ev lê belê wî gelkî bi rehetî got bi rehetî got tu nikare vê yani bide xelkê vê nerînê bide xelkê got xelk wilo bibin rehûm li ser şerع û hikûmeta katî na divê tu rastî gelektir rastiyê bêjî yani belkî rastî gotin lê belê ne bî rengê mezin ev xalên ha gelekî zehmet in ya dua ji heval li kaban tiştekî balkêş got hebûna Encumena Niştimanî Kurdî di nav va diyaloga de divê gelekî hebe. Her tim ez dibêjim yanî dema ku herin erê danûstendina ser mesela leşkerî dibe lê belê her tim jî divê mesela siyasî li dar be. Yanî ne tenê Hesedê kare munaqeşa an jî diyaloga di nav mesela kêşa Kurdî netewî ya Kurdistana Rojava di nav xala de derbas bibe. Na divê wek bêjim pakêtek baş qe bi cuda be. Mesela mesela siyasî divê li holê be û nûnerên wê ji her tefa ji aliyê eger bêjin rêveberiya xweser ji aliyê NKS her hazir bibin û wê munaqeşe bikin. Yani heta dibêjin mesela hewiyê û zimanê Kurdî ewî digo digo yani ev jî gelkî gerintî ye. Şêbanî çi got? Şêbanî doh li ser muqabela xwe got li ser exbariyê dibêjin em tiştekî nikarin binivîsîn ana ji ber em vê hicetê bahaneyê dixin ber çavê xwe dibê em hikûmetek katî em nikarin tişkî bêjin eva garantiyê sed sedî vê têk destûrê de ji ber wê çexê parleman wê dengvedanê li ser bide dengê li ser bide an jî divê millet hemî razî bi li ser va mesela yan dîsa jî vedigerê astengiya dixuliqîne di navbera vê meselê. Yani gelek şerovekarên siyasî hene belkî kevan jî gelek cara anî ziman. Yani eger em bivên nevên. Meselak yanî cudabûna di navbera Hesedê an jî Kurda, heger bêjin Kurd bi gelemperî û hikûmeta katî gelek heye. Mesela îdeolojî gelek heye. Mesela olî ew oldar in, em, em, em kesin sekular in. Mesela yanî YPJ, YPJ, YPJ bi çi rengî wê karibe derbasî nav leşkerê wê em ê bên ser vê xalê xala Em ê werine ser wê xalî mamoste. Yani bi rastî gelek cudabûn heye xelk dibêjin dibêjin ti carî li hev nakin û bi rastî ji ber çav ti carî li hev nakin. Yani li hevkirinek bê belkî bi zora Amerîkanan bê wek kek Ehmed got yani Amerîkan wilo zorê bidin divê hûn li hevdû bikin. Îro digotin digotin Brîtanya navê heye Tehrîr Şam ji nav lîsta terorê derxist. Wexta vê dibêjin demek dibe got lihevatinek hebe do Şêbanî çi digot? Digot wexta em û Hesedê diyalogê bi hev re dikin divê em her du alî jî ne gelkî bi aliyê xwe bibin. Ew nikare hemî daxwazê xwe pêk bîne û em jî nikarin wek hikûmet daxwazê xwe hemî pêk bînin. Divê hinkî em ji xwe daxin, ew ji xwe daxin heta em bigihên hev. Yani ev gotina wî jî siyasî bû, diplomasî bû. Bi rastî jî got wiha çêbibe û dîsa dibêjim heger dîsa wefd an jî yanî şandek kurdî here wir bela Hesedê ya herî mezin be ji ber meselak leşkeriyê bela nûnerên Rêveberiya Xweser hebin bela nûnerên Encûmena Niştimanî Kurdî jî li wir hebin da ku wek dibêjim bi hemî pakêtê hevdû danûstendinê bikin û mafê Kurdan misewger bikin. Belê kek. Belê gelekî spas. Eger mêvanên me tiştekî din lê zêde nekin em ê viya jî derbas bin. Çend xala xwe yê sêya. Diyar e tiştekî din tun. Heger derfet hebe. Va kek kek Hejar dixwaze biaxive. Belê belê. Xwe wek mamosta Abdulbaqî jî amaje pê kir. Ême em Encûmena Niştimanî Kurd heger di mîn amade ne ji xwe û em bêjin ew konferansê 26 Nîsanê sîwanek ji me teva re ji Kurda re yê û em pabendî tevayî biryarê wê ne ev yek. Ya di dua jî bi rastî jî em û General Mezlûm Ebdî her tim di civata de ne yanî bes ne giring yanî em ser ragihandinê bêjin yanî em îro civiyan yan do yanî tiştê ew ê giring ez dixwazim vê bêjim. Piştî vegerandina Birêz Ebdî ji Şamê me civatek li dar xist wek şanda Kurdî û ew ê û Birêz General Ebdî û ev ket suret de yanî no ev çêbû yek di do sê. Ya giring ez wê baweriyê de min niha di heykeliya artêşa Sûriyê a ku nûh tê avakirin wê di demên pêş di guhertinên giring çêbibin. Û ez dibêjim wê hin kes jî bên guhertin. Û karek ji wê dibe. Lê bêguman ev tişt hin weqt jêr lazim e. Ji ber wek meselen ev Ebû Emşayê nizanim kî ev ê ku întîhakatê mezin kirine ne tenê li Efrînê bi rastî jî li her deverê ku di bin destê wan de bû kirine. Evana ji aliyê navdewletî neyê qebûlkirin û hikûmeta Şamê a veguhêz bêş baş vê meselê zane. Ya din ey me wek Kurd jî bi rastî em van kesa qebûl nakin. Ez dibêjim hikûmeta Şamê ku ji bo xwe karî bi nêzîk Kurda bike dibê van guhertina bike. Eger van guhertina neke di heykeliyê de û kesayetiyê ku gelek destwerdan û karê xerab kirine neyên guhertin bêguman di paşeroja Sûriyê de wê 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 gelek tişt rû bidin. Lê ez zanim ku fişarek Amerîkî mezin li Şamê dibe di wî çarçoveyê de û hewldanên jî hene ku van guhertina bikin. Belkî carekê ev xwestekeke Amerîkî be û ez dibêjim wê ne cihê razîbûnê bi cem Tirkiye bes Tirkiye neçar e ji ber ku helwesta herî û rewşa ku ew tê de herî lawaz e Tirkiye tê de ye. Tirkiye ne di wedekî xurt de û bihêz de ye ku karibe îradeya xwe ferd bike. Ev bû spas. Gelekî spas. Kek Mirza. Kerem Kek Ahmet. Her bicî wala dixwast tiştekî zêde bikim. Bi rastî ew hêzê dijî terorê yê ku li nav destê Qesede ye, asayîşê wan, îro amadekiriya xwe nîşan dan ku ji Der'a heta Lazqiyê û heta yanî ew dever heme karin kontrol be dijî îrhabiyan. Û ev kêfa Tirkî ji vê re nehatî yanî hûn zanibin ku ev ya di dua. Min dixwest tiştekî zêde bikim yanî bi rastî wê kî îndîmac bibe bi kê re? Yanî ême ez dibînim wê cêşê şere heger vana van fesala jê rajêne vê irhabî kes pêr namîn. Wê ew ê îndîmacî qesede bibe. Emeliyen ji bîra nekin ku Trump roja Beşar ket û û şerh hat ji taqimê xwe got çima xelkê me îstîlama siltê nekir. Qesdê wî qesed e. Û ev fikre heye û sax e hîna. Li ba Amerîkiya. Û gelek hesanî ye ku ev irhabiyê Îgor û Kazaxistanî û Turkmenistan û kesê îslam siyasî û irhab siyasî îslamî exlebê cêşê şer'a. Bêja heger paqij bike wê ew bibe cizek ji qesed. Ez xwendina min jê re wilo ye bi rastî. Belê. Saet xweş. Saeta te xweş. Kak Mirza ew hevala me Fatma Yusuf Muhammed tiştekî balkêş nivîsandiye dibînim ser ekranê. Ew dibêje yani dema goşanda Kurd şandek here bi Colanî re an hikûmeta Katî re danûstandinê bike dê ne mesedê be. Mesed yani Encûmena Niştimanî ya Sûriyê ya ya hevalbendên yê kesên siyasî ne hevalbendê partiyên siyasî yê rêveberiya xweser de ne. Dibê ji ber ku ew ecenda ku wayî taybet heyî di şerovekirina kêşa netewî de, lê belê di godema ku Encumena Niştimanî Kurdî here bi li gel wa be, wê ew baştir karibe mafê kurdî yê netewî misewger bike. Ew wiha dibîne, dibêne bê Encumena Niştimanî Kurdî di ve diyaloga ser kêşa kurdî de gerek neyê qebûlkirin, ji ber ew wê ne heqê Kurdan wê misewger bikin di va axaftinên xwe de an jî danûstendinên xwe de. Belê. Ji xwe dixwazim tiştekî zêde bikim heger derfet hebe. Kerem bike Kaban. Ji xwe enî rejîma Şamê noteya mijara Kurdî, zimanê Kurdî yan rêkeftina Kurdî yan geftûgoya Kurdî re dixwaze her tiştî Kurdan girêdê bi bi çi da bi geftûgoya bi Şamê da. Çima wisa dike? Dixwaze dema ku roja Newrozê bixe rojekî fermî di navçe di noteya cejnên Sûrî da wê demê bi Kurdan re geftûgo çêkiriye yek ji Kurdan standî heta yek daye. Yani heta misaweme dike û bazarê dike Kurdan re heta li ser rojên Kurdan ê hane ê netewî jî yanî. Ji bo zimanê Kurdî heta zimanê Kurdî qebûl bike bike zimanekî fermî di herîma Rojavaya Kurdistanê de yan li herîmên Kurdî bajar û gundên Kurdî wê demê gereke dehan ji Kurdan bisîne. Ev jî stratejiya Tirkan wisa pêk tîne. Anha Tirk Tirk bi Kurdan re geftûgoyên xwe bi Kurdan re êca bi tew dawî tev nizmik bi Kurdan re distînin. Êca rejîma Şamê jî bi xwe îstîxbaratên Tirkî dipêne ji ber vê jî dixwaze bi Kurdan re di vî wateyî de bide bistîne vî rengî û dixwaze mijarên Kurdî çiqasa sivik bike sivik bike heta mijarê Kurdan derxe bi mecrake çand û hunerê yanî muzîka Kurdî qinala straneke Kurdî Nergiz Nergiz bêje ya mesela mijara zimanê Kurdî înî di saetan zimanê Kurdî wek tîpên Kurdî fêrî Kurd wek stratejiya wan e wisa difikirin. Lê ez dibînim yanî di dema tê de hêza leşkerî heye Kurd xudan çek in. Heta ku Kurd ne xudan projekî yanî HSD ne xudan projekî qewmî netewî ne Kurdistanekî asan dixwazin ava bikin lê ema hebûna vê hêzê çek vê çekê wek hêz wek quwet Ez dibînim parastina Kurdistana Rojava dike û parastina nîqaşê li ser herîmekî Kurdî di Rojavayê Kurdistanê de dike di pêşerojê de. Belê gelek spas. Kek Ehmed xwazî komentarekê bilez bêje. Belê lê em vî mijarê jî bi dawî bînim belê kerem ke. Belê tenê ji ber ew ew şanda Kurdî a hevbeş ya ku nûneriyeta Kurda dike. Ew divê tefîl bibe, divê çalak be. Ew ê ku karibe bi qesede re here van daxwaziya bike. Ne yek tenê, her du bi hev re. Ne ev zêdî vê ye û ne ew zêdî a din e. Her du bi hev re zêdî her kesî ye. Divê ew temsîla Kurda bike di li Şamê û li hemû dever û li Dêrizorê jî. Vêca ev tê xwestin wek bersev ji wê xwişka me yî delal. Belê, zanê kek Mîrza, kek Mehmûd Hesen Berazî, ew jî hevalekî nêzîkî Rêveberiya Xweser e, wiha dibêje, Dibê şev baş bo we tevan, ez bawer dikim piştî Hesedê, piştî diyaloga Hesedê bi hikûmetê re, wê bibe dora şanda Kurdî. Yanî şanda Kurdî xuyayê xistine sirê de, dorê de. Yanî piştî ku ev mesela eskerî çareser bibe, mesela siyasî çareser bibe. Exir exir mamoste mesela eskerî girêdaye bi mesela aborî ve girêdaye bi mesela siyasî ve girêdaye bi mesela Bêguman, bêguman. rêveberina welat de girêdayê bûyî ye. Ji bo wî jî divê divê ew heyet ew şand demekî zûtirîn bikeve dewrê bikeve navê û bikaribe wan tiştan nîqaş bike bikaribe misoger bike wan tiştan. Belê. Heta kek Mihemed dor dortiyama. Dortiyama dortiyama dipirse dibêje heta niha çima neçiye va biryar dane dê biçe em jî wisa bêjin. Belê belê kere bike. Belê gelek spas. Em biçe xala sisêya. Belê tevlibûna Hesedê nava leşkerên desthilatdariya katî gerçî divî divî xala xwe yê pêşî de me gelê hinekî behsa wî kir lê wek gotin wek heta şîrove ku niha tê kirin ji aliyê berpirsên leşkerî ê Qesedê ve ku yek ji wan navê Ebu Emer Îdlîbî ku dibêje dibêje di dê sê ewka da di pêk were sê Tugay dê li herêma Kurdistanê ya ji herêma Hesedê de berpirsê herêmê bin û her wiha YPJ jî dê tê de ciyê xwe bigire û dîsa dîsa çi bû nav Sîpan Hemo ew jî berpirsekî leşkeriyê Qesedê ye belê rêveberiya xwe ser da jî ew jî di beyanekî xwe da divê bira Kurd misoger bin li ba me mesela Kurdî Kurdistan û ew mesela xeta sor e mesela hêja ye bira kes ji wî alî ve gumana neke ku ku eva li pişt guh naxin heta ku em wek esker wek ceyş wek ew hebin parastvan hebin dê mesela Kurdî jî were parastin mesela Kurdistanê jî were parastin îca ez viya dîsa dizvirim ba mêvanê xwe mêvanê min dîsa Hejar ji ber ku li welat e û îmkanê wî yê înternetê jî kêm in, ez ê jê bipirsim. Di van hevdîtina de, dîsa em ê werine wê, di van hevdîtina de mesela hem ji aliyê Tirkî ve ku dixwaze divê bira xwe fesih bikin û ji aliyê dinê ve jî Amerîka û welatên din û her wiha Şam jî dixwaze ku Qesede tevlê ewkê eskeriya Sûriyê bibin. Êca awayê wî, çewaniya wî û Qesede çi dixwaze, çewakî dixwaze tevlê bibe û dewleta Sûriyê jî çewakî êkatî, çewakî dixwaze ka Qesede entegrê wê bibe. Li herêmê çi tê axaftin, li Qamîşlo û li Rojavayê Kurdistanê çi tê gotin hem ji aliyê siyasî ve û hem jî ji aliyê xelqê ve eger agahdariyê cenabê te hebe kerem ke. Belê. Tiştek heye ez dixwazim vê bêjim. Du mesar hene yanî ana dibin mesarê leşkerî û mesarê siyasî di me giring in. Her du bevdû jî girêdayî ne û guman tune yek li pêşiya yekî çê nabe bê kirin. Guhdana Encûmena Niştimanî Kurdî û beşdara beşdarbûna wê di hundirê doseya siyasî de giring e û bêyî wê çê nabe veya. Ya dîtir tiştê ku me li hev kiriye di konferansê 26 Nîsanê de ne Rojhilatê Feratê pê agahdar e. Heremên Kurdistana Sûriyê ji Endî werê heta Mabatê, Efrînê Ew pabendî em wê rêke ew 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 balke pabendî vê dervera coğrafî ne û hikûmeta Tirkiye jî baş zane ku ev ev rêkeftin ew ev balge têkildarî wê coğrafiyê ne ji ber wilo jî hewl dide her carê. Efrîn cuda bike. Dixwaze vê rewşê tenê cî cî bikin Rojhilatê Ferêdê. Ême ne agada wezan gotina Rojhilatê Ferêd ez bi xwe jî pê ne tikledar û eleqdar im. Bi nisbetî pirsa te şêweyê tevlîbûna Hesedê bo artêşa Sûriyeyê nû ji xwe nakokî heye. Ew bi taban bi îradeyek Tirkî diaxivin. Tirkiye hew dibêje berega Tirkiya û ew jî hecê car ra dibêjin. Dibêjin bera Hesedê tevlî nav artêşa Sûriyeyê bibe û nav wê de winda jî bibe. Ji ber ku wekida ku winda bibe ew îradeya ku li cem Hesedê heye û ew tiving û quweta wê tivingê jî beravêtî dibe. û ji bo me ev ya gelekî muşkîla mezin ev ya em qet pê nakin. Em dibêjin dibê ku tevlîbûn ku xisûsî û taybetmendiya Hesedê tê dibê parastin. Bi şêweyekî ne tenê berpirsyar berpirs bin. Lê dibê ku a giring ew e ku Hesed tevlî wê bibe lê dimîne rola wê nî giring parastina herem û deverê Kurdî ne. Tevlî Efrîn jî, tevlî Efrîn jî û Serê Kaniyê û Girê Spî jî. Ev coğrafya Kurdistana Sûriyê dibê bi wê tîvingê pê parastin. Ya giring ew jî dibê em jî bîr nekin niha Encûmena Niştimanî Kurd xwedî hejmarek mezin leşkerê roj hene ê ku li Kurdistana Iraqê perwerde bin. Dibê ku ew jî alîk ji wan bê peydakirin beşdarî danûstendina leşkerî jî bibin û beşdarî biryara leşkerî jî bibin. Ji ber ku ew jî hêzek in, ew jî dimîne Kurdê Sûriyanê û xwedî tecrübeyek û ezmûnekî mezin in û beşekî giring û sereke ne ji hevbendiya navdewletî ya dijî terorê. Û dibê ku ew jî yanî rewşa ji wan peyda bibe di nava vê çûn û hatinê û vê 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 vêçikê de. Ji ber wilo jî ji ber wilo jî û ez dibêjim fermandarên Hesedê vê Ê baş zanin jî yanî dema ku ew aliya tevlîbûnê wekî ku ew dixwaz wek hikûmeta veguhêz dixwaz yan wek Tirkiye dixwaz wê çaxê em ê Kurd bi xwe jî pêşiya tecrübeyekî wekî dirziya bin yan jî wekî ber avê bin û ev ya qet nayê qebûlkirin. Demana demana xistina mavê me û qizinckirina mavê miletê Kurd li Sûriya paşerojê de ev tiving e. Divê ku em destê xwe nebin. Ez vê bawer im û ez dibêjim jî ev taban bêguman yanî ez ê tiştekî bêjim. Roja didwa ji serdana Şêbanî bo Tirkiye berêz Serok Nêçirvan Barzanî jî ew dîtin bi Erdogan re kir û Erdogan agahdar kir. Ez dibêjim yanî belkî ev ne gotinek siyasî bi Kurd li Sûriye xetek sor in. Ez dibêjim yanî bi vê wetayê ev ew peyam giyand Erdogan. Ji ber wilo jî Hesed ji bo me ne ji bo me tenê Kurdê Sûriya jî giring e ez dibêjim ji ber wayê wek tê diyarkirin ji Kurdistana Iraqê jî giring e û taxetek xurt di destê me de ye em ê hewl bidin em ê sûdê jê wergirin û bêguman wê di xizmeta me de be. Belê gelekî spas ez têm ba mêvanê xwe Kak Ehmed Cerhab ez bêm ba te Axaftin û bername heye, bername heye ya jî li ser tê axaftin ku HSD ya jî QSD bi bi eskerên ya jî bi ordiya Şamê re entegre bibin. Lê ji bo entegrasyonê Gelek şêwe gelek tişt tên axaftin. Hinek jî entegrasyonê dibêjin hema bira here yekser bikeve nav ewke eskerên Şamê û tê de belav bibe û bibe eskerekî Şamê, bibe eskerekî Sûriyê û wisa here. Hinek jê jî ji aliyê Kurda de jî dibêjin na wisa nîne dibe dibe pêşî Ev HSD, QSD pêşî Herêma Kurdistanê biparêze, nimûna Başûrê Kurdistanê didin, dibêjin gere wek Başûrê Kurdistanê be ku nimûnekî misoger ku ku bi dest e nîşan dikin û dewletên Tirk ê mîna Tirkiyê jî bi awakî din dibêjin helbet lê û dewletên derva wek Amerîka û ê dina jî dixwazin ewkekî jê re bibînin helekî jê re bibînin lê ev hel ev ewk dimîne li ser hêza Kurda daxwaza Kurda ya jî Kurd. Çi qasa dikarin di vî warî de xwedî soz bibin dimîne li ser wana cenabê te di nav van siyaseta di nav van guftugoyan de danûstandinan de çi tê gihîştiye û dixwazî çi bêjî? Belê wek te kerem kir temamen wilo ye yanî şer'a û hevalê xwe û hikûmeta xwe yî veguhêz dixwazin û daxwaza Tirkayê jî wilo qesed çekê xwe deynin û herin bibe xizmetkar yanî ev bi erebî jê bi çekê xwe deynin çekê xwe jî bibin teslîmê wan kin. Erê teslîmî wan bikin tebî û teslîm bigire û bêje bê em xidamin ji we re û û em li ber îşareta ewamirê we in. Ev daxwaziya wan. Lê wekî din yanî ew hêza ku hatiye yanî wilo hazirkirin ji medresa Pentagona Amerîkî û Tehalûfa Duwelî û welqas mesref li wan bûyî û welqas mêrxasî û bi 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 ceger zora hêzên hey tarî û hê hey hov DAIŞ kirinin û temrîn bûnin ev serê deh sala here ne Amerîka tê dibuhire û ne qesede bi xwe li xwe datîne ku wilo bike. Ev hêza hanikê ne tenê ji bo parastina herêmê ye, ji bo parastina memera taqatê û neftê û gazê ye. Gava din me anî ziman wextê min nuh dest pê kir û ev muhimmak duwelî ye û ev muhimma hanîkê li ser pişta Qesedê di hundirê Sûrî ji ber ku amtî li wê tê kirin. Ne mimkin e ew tiştê ku Tirk û û û Şer'a dixwaze ji Qesede re guherê ji wan re pêk bîne. Û û ne bes wilo, bi rastî yanî kesê diplomat jî di nav vê rêvberiyê de hatin nîşandan. Û ji xwe piştrast in, bi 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 bawerî diştexilin û bi mentiqê qawetê û û xisûsen ew yek rêziya Kurd jî kê qawetek gelek mezin e ji wan re û yanî hêza wan î stratejî Başûrî Kurdistan e û û pêşmergê Rojava ê ku li wir in ew jî kê ihtiyat dike heta şert û mercê ê diwelî û ê ê ê îqlîmî jêr mesmûh be, îtîfaqîk kurdî kurdî çawa siyasî çêbû divê eskerî jî çêbibe, ne nebe sibê bên têkem nav hev û şerê birakujî jî çêbibe, ew xeter divê tune be bi derbekê re. Ev lazim e ku kurd yek dest be, yek nerîn be bi himber Welqas kesê ku dijî Kurdan, Tirkiye, dewleta Tirkî, em bêjin hikûmeta veguhêz, leşkerê Qesede wê ti carî qebûl nekin ew şert û mercê ku heye. Yanî Kak Mezlûm bi xwe nîşan da el esas wek nezeriya bi xwe a Amerîkayê nû sê feyleq çê bibin, yek jî a wan bi û herema me biparêzin lê asayîş karibe muşarik be di Sûriyê gişî bela bibe. Yanî ew mesela henikê heye û ji ber wê yekê mesela çûna şera li Rûsya xwe bavêje Rûsa dewra asayîşê bidin Rûsya. Yanî ji bo ku yanî him Tirkiye razî bikin him Îsraîl razî bikin. Wek berê yanî. Lê Amerîkî û Îsraîl pêrenin ku asayîşa hêza ku di rêberiya xwe ser re karibin alîkar bin bi Şamê re û bi Hemitî û ji bo ku bandora xwe jî li ser wan. Lê herema me ew hêzên leşkerî di wê dekê bi navê leşkerê yan jî Wezareta Bergerî ya Sûrî li wê dekê bin. Eyn temamen wek pêşmerge û li gor destûra Iraqê pêşmerge beşek in ji leşkerê Iraqê. Tişekî wilo destûrê Sûrî de ê go ala esas licnak heye go tedîla vê destûrê bike. Û wê ev nuqta sereke be jê ev daxwaziya Kurdayê, daxwaziya hêzên navnetewî nin û her wiha hemû kesê meqûl yanî ê go karibe bimeşîne û ez vegerim gotina gava din kek Hejar bû nizanim kek ez barim kek Baqî bû behs kir û Şêbanî gotiyê dive ne hemû tiştê em bixwaze em pêk bînin û ne hemû tiştê ku qesede dixwaze gerek be her yek ji aliyê xwe de tenazulata bike, kompromîsa bike. Teb'en li gor vî mantiqî wê tişkî di navçê de derkeve yanî helbet wê yanî netîca wê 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 baweriya min wê heremek heremek kurdî derkeve. Ew nuqta ku Efrîn heta Dêrikê em bêjin ew bi rastî wê bibe ciyê giftûgo navbeniya vê hêza kurdî û qesede bi erebê xwe bi kurdê xwe bi hev re bi tirka re û bi şamê re û ez bawer im wê wê Emerîkî piştgirtî bike û ev bû. Gelekî spas, gelekî spas. Ez têm ba mêvanê xwe Îbrahîm Kobanî. Cenabê te jî elbet gudariya van tişta kiriye û van tişta gelekî ji gelek aliya va bihîstiye. Bi awayê ku General Mezlûm Ebdî behs kiribû di hevpeyvîna xwe de û her wiha dîsa Sîpan Hemo di gotarek xwe de dibê mafê gelên Kurd ji bo me pîroz e, bi ti awayî em ji wî ewk nadin û dîsa ev ê Ebû Omer Idlib ku me behsa wî kir ew jî behs dike ka dê şêweya lihevkirinê, şêweya entegrasyonê çawakî be. Helbet Şam bi awakî dixwaze û Kurd jî bi awakî dixwazin. Tirkiye bi awakî dixwaze û bêjin Amerîka û dewletên din jî bi awakî din dixwazin. Cenabê te çi dibêje dê çi ji vî derkeve, bi çi awayî çê bibe û ev entegrasyon dê bibe entegrasyon asîmîlasyon ya jî dê bibe bi rastî ku Kurd wek modêla Başûrê Kurdistanê li wê jî bê pêkanîn. Yani pirseke taybet e bi rastî mirov dibe baş vekolîne, baş ser bisekine yanî. Ji xwe dibe fêm bikî îdeolojiya her du aliyan bi çi rengî ye heta Kurd a rê ji xwe sekularîzm ew mêjiyên ê wek îdeolojiya li ser Hesede hatî avakirine sekularîzm yanî ilmanî ji xwe a din jî radîkal îslamî ye. Lê di mena xwe de jî her di jî bi rastî wek di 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 kûraniya xwe de yanî her di jî nêzikî hev in di mesela yek dibe çepên radîkalî û rastên radîkalî li dawî digên hev de di mesela geftûgoyê de wisa wek tiştekî nav cîhanî tê naskirin. Ji xwe dema ku avakirina Hesedê difikirî yan îdeolojiya Hesedê difikirî yan tebîeta wê difikirî normaliya wê yan tu li alî din difikirî hîçkî xîlafekî gelekî kûr heye. Eva kesekî ji bo jiyanê yanî tekoşînê dikin. Hesedê ji bo jiyanê tekoşînê dike, alî din ji bo mirinê tekoşînê dike. Ji xwe dibe ku guhêrandinek di nav her de yanî di nav evên ku ji bo tirb û mirinê kar dikin, gorê û mirinê kar dikin dibe vana hinkî wisa guhêrandinek di nav van de çêbibe. Ebê çîrok ne li nav Hesedê, çîrok bîtir li nav Şamê ye. Hêza Şamê di her kesanê Cebhetu Nusra ye. Cebhetu Nusra ew kesên avakirî ser pênc-şeş şepêlên radîkalî ne, hink jê Îxorî ne, hink jê Ezerî ne, hink jê ji Qoqazê hatine, hink jê hene ji Efxanistanê hatine, wek edîlojiyakî ji îşkeftên Tora Bora hatine. Mêjî wan hinkî ne nikarin zû zû berve xwe tewlîf bikin, xwe pê pêş ve pêş xwe pêş ve pêş ve bixin. Baş tiştekî gelekî bi rastî ne hesanî ye mirov baş ser bisekine. Dema tu va tiştan baş tê dinêrî, tu dinêrî hinkî zehmetî hê dema ku Hesedê yan Qesedê herê tevlivê bi rengî heta dawî. Ez guman dikim tiştek heye wisa tê gotin dema ku dikê darekê berî mûsimê ev darakê şîn bibe baş bibe dareke din tînin pê tehm dikin. Didinekê ji bo dara gelekî şîn bide ji bo gelekî tiştan bide. Emerîkî jî dixwazin vê tecrübeyê çêkin wek şepêleke sekularîzm Hesedê bînê tevlî kesên îslama radîkal ke jê koktêlekê derxê. Ev koktêla belkî çawa bike Sûriyekî nibide, Sûriyekî nib aliyakî. Elmaniyetê, sekularizma herê bîtir nêzikî Amerîka be. Meselen Amerîka heger ku rokê zexmek, tehdîdek ji aliyên radîkal îslamî derkeve, wê demê Amerîkan destê xwe gelekî xurt e di navçeyê de, ji ber ku Amerîkî hêza taybet jî ayat ew jî tedî bîtir di batên Amerîkî ser sekinin. Temenê wan bîtirî panzdeh 20 hezar leşkerên Qesedê ne ê Hesedê ne jî. Ji xwe wisa dema tu lê dinêrî Amerîka û Îsraîl û Ewropa bi rastî mihtacin ku Qesedê yan hêza taybet a Kurdî di navçeya rejîma Sûrî de be yan di hikûmet desthilatiya Şamê de be. Ev îmkanî heye ku nêzikî hev be ji ber ku Ehmedê Şerê bi xwe jî dixwaze bi xwe şerekî nav xwe de bi xwe de bike. Çawa bike? Yani Ehmedê Şerê heye, Colanî heye, şexsiyekî înfîsan ve re heye. Va şexsiya dixwaze vegerê bi kevnarî xwe re şerekî îdeolojî jî bike. Ehmedê Şera yekî Şamî ye, gelekî sultê hez dike, ji kursî hez dike, li Colanî ji întîhariyetê hez dike, ji kuştinê hez dike, ji xûnê hez dike. Heta di şexsiya Ehmedê Şera de dibe avakirineke ne çêbibe yan di hikûmeta wî de yan di kesên dor wî disekinin. Wisa meslek felsefî bîtir tê xwendin lê dînim ev tevlebûna ji her du aliyan bi hev re hinkî mijarekî gelekî dirêj e. Ez guman nakim di şev û rojekê de tevlî hev bin lê vê bi hev re kar bikin. Ji xwe ku tu kê dermanekî bidî nexweşekî Te hema cida 100 hebî nadikeyî, te nîv hebekê didikeyî, derecakê pênceyî didikeyî heta ku vê re were. Ez guman dikim Amerîkî vê bikin leşkerên HSD hin çiwana 10,000 ji sedî meselen wek nimûne û deh hezarî ji ji Şamê jî tevlî hevkê bi wan karan bike. Hîdo dibatên Amerîkî ê di warî saykolojî de dişixulin, wana îcî hinkî navenda de pêş de bixin, menheciyeta wan jî pêş de bixin, dikaribin vana siba pêşerojê wek nimûne bin ji Wezareta Sûrî a Parêzerî a Dîfaê re. Fe ez guman dikim tevlebûn pêşerojê de di nav wan de ne di rojekê de, lê ema vê hêdî hêdî wek îndîmac gav gav bê avitin ji bo îndîmacê. Ji ber vê jî min gelekî li kelem û qiyadên ê YPK û QSD û YPJ gudar dikir dema dibêjin yanî ferqekî mezin heye, ferqekî cuda heye di nêrîna me ji bo Sûrî û nêrîna Şamê ji bo Sûrî û ev jî tiştekî rast e. Yanî nêrîna sekularizm ji mijara Sûrî pêşerojê paşerojê re û nêrînekî radîkalî îslamî ê ku bi rastî ti care nagin hev de lê ez dîsa dibêjim wek mêzînekê qabanekê dema meriv jor dinêre her di îdeolojî jî bîtirî wan omemî ne ji ber vê jî îhtîmalekî mezin heye xwe nêzikê hev bikin ji bo meselak meslehî bê jî û ji bo mesleha her di aliyan girêdayî be mesela aborî de û ji xwe rêxistinên ê ê xwedan îdeolojî jî gelekî mijara peran de difikirin aborî û ekonomî de difikirin pêşerojê de gelekî nêz kirin. Qusirê efû bikim gelekî felsefî axivîm lê ez mecbûr im vê xalê gelek spas baş daxivî. Ez dixwazim vê xalê wisa bi vî rengî şîrove bikim ku mihtacê vê vê şîrovekirina a stratejî ye. Gelekî spas şîrovekî baş bû mamosta Elbaqî tu çi dibêjî? Bo gelek tiştan ez bêjim. Bo gelek tiştan ez bêjim. Ev xwe zanê yani mesela hêzên Hesedê yani Amerikan an dewletên navnetewî dixwazin bimîn. û yani delîlê ser vê meselê yani ew qas 140 milyon dolar terxan kirine ji bo poçeta 2026. Demek yani Hesedê bimîne bi rengekî ji renga. Mesela tevlîbûna wê bi leşkerên Sûrî yê katî de gem bêjin ew jî sînaryok li cem Tirkayê li cem Ehmed Şere. Dibêjin sê teref nayê ku Hesedê bimîne. Yek jê hikûmeta katî ji ber ew dibîne wexta ku ev hêz bimîne ew yekîtiya Sûrî kare veqete ji hev du yanî bibe leşkerek kare vê perçê ku ana di bin destê wê de yê yekser bibe perçe bike û bibe desthilatdar wê herê. A di dua Enqera Enqera gelekî ji vê meselê aciz e Hesedê bimîne ew dibîne ku ew pêmayên PKK ne an jî hevalbendên PKK ne em çê nabin li wê herêmê hebin. Her wekî dijî ew opozisyon ew hêzên opozisyonê yê yanî bi bi Tirkiye bikayînin ew mesela irqî mesela kitnî cem waheyî dibê çawa Kurd ev herêmên Ereba xistine bin destê xwe em qebûl nakin. Qebûl nakin ev leşker Wexta ev îdeolojî li cem vê hikûmetê hebe û cem Tirka hebe, ê me ew jî wê reaksiyonekê bike. Ew jî wê bêje na divê ez bimînim şertê min mercê me. Yani şertê mercê kak Mezlûm Ebdî got ku em ji Reqqayê û ji Dêrezorê dernakevin. Leşkerê me hemî yê Hesedê li vê her sê herêma bimînin û em ê asayîşa xwe jî CPC wê li herêmê me bin. Yê bimane kes ji wa naçe meselen herêmên dîtir. Narin Helebê, Humsê, Şamê an jî Swêda. Narin wir. Heger herin wir jî weko kek Kaban got dibe ku beşek biçûk ji wa tevlî vê leşkerê bibe wek tiştekî va ye em tevlî vê bûnin û dibêjin jî heger tevlî hev bû bibin wê bes cilûbergên xwe wê biguherin belkî navên HSD jî nemîne an jî bimîne ew dixwazin bimîne yanî HSD dixwazin navî bimîne ew naxwazin ev nav bimîne xasa ji bo Tirkiye di Tirkiye bê bela navê ne YPG û ne HSD jî nemîne Ew gelek diyalog henin yanî gelek nakokî jî henin di vê mesela hanê. Ez dibînim di pêşerojê de heger hat û pêk hat ev tevlîhevbûn wê tevlîhevbûnek katî be, demîk demkî be, her wekî din jî wê hinek beşek jê Hesedê wê tevlî mesela leşkerê Sûriyê bibin. Ji ber her hevala jî anî ziman yanî gelek tişt henin cuda ne ji hev mesela îdeolojî gelekî cuda ye ji hev. Ne li gor fikra kek Kabanim erê rast li siyasetê wa dibêjin radikalê herî çep û radikalê herî rast ji alî paş ve ku çin digên hev. Lê belê dîsa gelekî zehmet e. Yanî tu şawa yekî sofî werîne û yekî sekular werîne ji Hesedê û bi hevdû re kar bikin an jî mesela berevaniya cihekî bikin. Yanî wê bi hev kevin. Nikarin nikarin tu diyalogê bi hev re bikin heta ku karin alîkarî bi hev re bikin. Mesela demografî jî bi rastî jî yanî îro ro Hesedê ev emrê 12 sal teqrîben 2014 çêbû yanî 11 sal her wekî jî berî wê hebû YPK hebû îro ro li herêmê herêm nas kiriye herêm baş kontrol dike ew nikare eskerekî xerîb dîsa wer têxe nav xwe de li wir bimîn li Qamişlo bi li Efrînê bi li Serêkaniyê bi an jî li Kobaniyê bi an jî li Reqa û Dêrezorê jî bi nikarin yanî ew mesela ha jî gelekî wê ji war zehmet be zehmetî gelek heye ew dibêjin heger bê li hevdû bikin wê tiştekî cuda cuda bin wek dibêjin ana dibêjin wê feyleq çê bibin yanî komin hêzin grûp grûpê çê bibin wê sê grûp ji alî Hesedê bin grûpên mayî ji alî hikûmeta katî bin ew jî yanî şixul ji war dibe. Sînaryon dî henin, sînaryon dî henin weko hevala jî anî ziman. Yani misteşarek heye deslê xwe Ereb e li Amerîka belê misteşarê Koça Spî bû, Qesra Spî bû li Amerîka navî Doktor Welîd Faris e. Dibê tu carê ez texmîn nakim ku Hesedê têke bi nav eskerên leşkerên Ereb yê radîkal li Sûriye ew wê bimînin mîna pêşmerge li hundirê Kurdistana Başûr. Çawa pêşmerge herêma xwe tenê ya Kurdistanê diparêzin, wê ew jî Hesedê wê herêma xwe ya biparêzin. Wê yanî bi nav bi nav di bin kontrola Wezareta Berevaniya ya Sûriya de bin. Bi nav dibin dilê belê ew bi xwe wê herêma xwe biparêzin, wê li herêma xwe bimînin mîna li pêşmerge li Kurdistana li Kurdistana Başûr. Sînaryok dî heye dibê gelek henin jêderên xelîcî dibêjin dibê divê encûmenek leşkerî çêbi bi bê avakirin û ew kontrola Sûrî û leşkerê Sûrî bike ji pênc kesayê du kes Sunî nin yeke Kurd e Sîpar hemû bi nav kirinin û yek Elewî û yek Durzî ye. Yani divê ev meclis çêbibe, ev encûmena eskerî çêbibe ku ew karibe kontrola leşkerên Sûrî bi tevayî di Sûriya bike. Ev jî mesela Ehmed Şer'a qebûl nake. Ew ji ber ku navê her du kesên Sunî navê Menaf Etlasanî û Ehmed Elhacanî her du berê kesên ofîser bûn ji hikûmeta Beşar dihatin veqetandin. Ew dibêjin dibe ev her du kes heger werin mesela eskeriyê leşkeriyê zeft bikin wê karibin sibe rojkê ji roja li min biqulipin min bavêjin ew têkevin şûna min de. Ev jî yanî ev gelek tevlî hevê ew ev jî heta daxwazek Tirkiya bû gotibû bela Menaf Atlas were bibe wezîrê berevaniyê li Sûriye û Ehmed Şer'a qebûl nekiribû gotibû ti jere ez vê meselê qebûl nakim. Ew were roja di do ew biqulipe ew jî sunna ye û xelkê wî henin û xelk hejê dikêne û insanekî sekular e karibe zora min bibe. Yani gelek sînaryo hene bi rastî kek Mîrza bes tevlîhebûna sed sedî Hesedê bi leşkerên Sûrî tu carî ne ber bi çav e, gelek jî dibêjin wê bi hev kevin û tu carî li hev nû nakin. Lê lê gotina birêz İbrahim Koban ez mîna te ewk nakim ez cidî digirim. Diyar e ku Amerîka mimkun e Amerîka tiştek wisa bike ku li Sûriyê ku li Sûriyê ew kekî çê bike wextê ku xwest bikaribe mudaxele bike belê. Gerek kar kar tecrüba çê bike rast e. Amerîka zaten hiç tecrüba Hemiya 10 deqe me maye carek me maye. Kek Mirza ji kerema te re Kek Mihemed Dort Yama tiştekî baş dibêje. Dibêje heger mafê Kurdan sewger nebe berî derbasbûna Hesedê bi leşkerê Sûrî re wê gelekî zor be. Dema ku derbas be nakin leşkerê Sûrî û heqê xwe misewger neke wê tişkî gelekî xeter be ne ser ber Kurdê Rojava ser hemî Kurdistanê. Divê destpêkê mafê xwe misewger bike paş derbasî leşkeriyê be. Ev gelekî baş e. Pirsek ji bo kek Ehmed Elî heval heval Îsa dibêje. Dibêje baş e çima heta ana pêşmergeyê rojê Rojava yê ku li Kurd han derbasî Kurdistana Sûriye nebûnin çima ne heye yanî. Ti bersiv te kek Ehmed. A yani divê qebûlek iqlîmî hebe yani ka Kurdistana Iraqê bi xwe kare vê mesuliyetê rajê li ba wan e ji ber ku vê berî heme tiştî vê rabêje. A di dua ka qesede ji wê eqliyeta ha xelas bûyî heta ku yanî hêzek din peyde bike nezeriya wan e ser vê ne nû li Kurdistana Iraqê heta niha şerê birakujî teqrîben erê berê elenî bû ana bi dizî heye ne birakujî lê şerê birakujî di not û şeşa de gelekî mezin bû. Ew tecrübe divê em naxwazin li vê de tekrar bibe. Ew ev e ev e yanî esbab. Di her halî de em hêvîdar in ku ev esbab bê raştin û yekbûnek leşkerî jî çêbibe wek yekbûna gotara siyasî û sefa siyasî ya Kurdî. İttifaq vê hebe. Min dixwest tenê sirincekê bikim. Ji vê xeltê hemî di vê guhertina nîzamê Sûrî gişt îro gerek em wek Kurd fêm bikin nîzamek zeîf ji mesleha me ye. Nîzamê xurt di Sûrî de û êgo Kurda refd dike ne ji mesleha me ye. Ev temamen kesê ku yanî bi zanebûn siyasetê dimeşînin ji dervî Sûrî divê wilo difikirin. Fermo. Belê gelekî spas mijarekî me maye lê heşt deqê me heta heft deqê me maye ez ê wî mijarî êdî em naxine rojevê ji ber ku meriv dikare gelekî li ser biaxe. Kek Mêrza nerînek me heye giring e ew xal yani her yek ji me du deqa deqakê biaxive nerîna xwe Eger deqekî biaxivin qebûl im lê lê eger ku bibe çar deqe qebûl nînim. Na na her yek deqekê kare nerîna xwe Baş e civîna ENKSê bi Serok Mesûd Barzanî re em dizanin ku Serok Mesûd Barzanî ji 2012 vir de her dixwaze li Rojavayê Kurdistanê yekîtiyekî pêk bê û ji bo wî jî hewl dide û heta niha jî di wî ewkî de berdewam e û van demê hayê dawiyê çi Nêçîrvan Berzanî birêz Nêçîrvan Berzanî çi birêz Mesûd Berzanî çi ewkekî dibînin gazî dikin û bi ENKSê re û carna jî bi Mezlûm Ebdû re li ser meseleyê agahdarî didin û pêşniyarê xwe dikin û temeniyê xwe dikin. Wê rojê dîsa civînekî bi ENKSê re pêk anîbû. Di wî pêkanînî de pêşniyarê wî hebûn ji bo ENKSê û her wiha têbiniyê wîn jî hebû. Îca ez dixwazim hema yekser eger Hejar li vir be ji ber ku endamê ENKS ye bira ew yekser qasê deqekî ji me re bêje û paşê jî em derbazê aliyê dinê bibin. Belê belê. Ji xwe doz ew civîna ki çêbû li gor daxwaza cenabê Serok Mesûd Barzanî bû. Li gor zanyariyên li ba min girêdayî bû doseya dan û stendinên di navbera Kurd û Şam de çi ya çi radeyê helwestên cuda cuda yên derdorê dewletê çi derdorê hûn tev dizanin pê yanî Kurdistana Iraqê xwedî roleke û baş tişt û qaxetê wê her bi kar tîne ji aliyê navdewletî bi jî ez dibêjim ji xwe bêtir di aliyê şêwermendiyê de bû jî ji ber wekî ez zanim gelek caran jî Cenabê Serok Mesûd Barzanî wexta ku bi me re bi Encûmena Niştimanî re diçive carkê bi xi suretê tişta di û carkê jî li me guhdarî dike. Tekîd kiribû yanî dibê ku Kurd danûstendinê bê pêkhateyên li cem xwe bike Ereb û Xiristiyan û ew ê dîtir jî û têkiliyên baş jî ava bike bi wan re û hewl bidin ku ew nûnerê van pêkhateya bin yanî bi gotinek din nûnerên pêkhateyên Kurdistana Sûriyê bin di danûstendinê xwe de bi Şamê re. Spas. Belê gelekî spas. Birêz İbrahim cenabê te çi dibêje? Bes deqekî. Ez ez vî rengî lê dinerim. Edem yanî her mijarekê di rojhilata navîn de umq stratejî, kuraniya stratejî jê re heye. Ez guman dikim Hewlêr umq stratejî, kuraniya stratejî ji pêşketina mijara Kurdî li Rojavaya Kurdistanê de. Geftugoya navçeya Tirkî û Kurdan, navçeya Tirkî û Tevgera Azadiya Kurdistanê li Bakur û pêştabûna mijara Kurdî Rojavaya Kurdistanê, parastina HSD di weteya pêşke yanî berdewamiya alîkariya Amerîkî dike, gîtê derbaskirin di Hewlêrê re. Ji ber vê jî ez di rengan lê dinirim. Rengî yekê wek badekî stratejî, wek merceek, lêvegerekî stratejî Serok Berzanî û ez lê dinêrim Serok Nêçîrvan Berzanî jî çi tiştî rojevan hat çêdibe ye navçeya Qamişlo û Şamê de destî xwe di nav daye. Spas. Belê. Gelekî spas. Birêz Ehmed. Gelek spas. Pir baş e şand here ba cîkî Emîn û Herîs wek Serok Mesûd ya wek Nêçîrvan ya heta Mesrûr merceî Kurdistana Başûr bi xwedî tecrîbak ferî de bi rastî di Rojhilata Navîn de di gokarî bû bibe nemûne di Rojhilata Navîn gişî de îro Hewlêr ji Düsseldorf xweştir e. Welqas avayê xweş û jiyana medenî tê de pêş dikeve. Em dizanin ku herin ba wan kesa dixwazin Qamişlo jî wilo ava bibe. Gelek spas. Û Efrîn û Kobanê û Dêrikê û hemû dever. Gelek Û spas. saeta we xweş. Mamoste Elbaqî. Belê bê guman Serok Mesûd Barzanî dixwest nerîna Tirkiya derbarî çareserkirina kêşa Kurdî li Sûrî bide xuyakirin ji ber kek Neçîrvan Berzanî çûbû wir. Bêguman ev mesele nîqaş kiribûn. Ji bo hayê ENKS'ê jî jê hebe Encûmena Niştimanî Kurdî. Her wekî dî jî îro ro hikûmeta katî gelek dawat dişîne ji partiya re ji eşxasa re. Ew naxwaze ENKS'ê jî ji hev bikeve soz soz ji wa xwest û kesek ji we bi tena xwe nere Şamê. Nebêje wela ez nûnerê Kurda min li wir na wekî dî jî wek ENKS'ê divê hûn bi peymana 26 meha Nîsanê hûn destê xwe pê bigirin. Ez zanim Qesedê çi dike û çi nake hemî jî tê digihê wa hemî digihê wa ew ti carî xeta ji xetê derneketine lê belê li pêşerojê wê tiştekî gelekî baş bo Kurda çêbibe. Ez barim şîretên baş li wa kirin û gotin nerin Şambê bi tena xwe ille hûn karibin wefda Kurdî an jî şanda Kurdî bi tevayî bin. Belê. Belê gelekî spas bo hemî mêvanê me û spas bo beşdarê me ku eva du saete bi me re ne. Her wiha spas bo Newroz ku eva du saete dîsa li pişt perdeyê me îdare dike û gelek birêz temaşevanên hêja heleqa me îro jî bernama me îro jî li vir diqede heta bernamekî din hûn tev bimînin di xêr û xweşiyê de û mala mêvana ava ku ava du saete bi şîrovê xwe bi me re bûn û her wiha mala we jî ava ku bi têbinî û pirsê we jî dewlemendtir bûn heta demekî din bimînin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we. Şev baş. Şev baş.